Gelê temaşevan qusure nemêzênin dengê me girtî bû. Em ê dîsa bêjin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala xeyri xelqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesên her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Selat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin, seyyid û serwer û rêzan û serokê me yî Muhammed bê aleyhî selatu weselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê, heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan li ser vî qutikî nivîseke bi zimanê kurdî ku ji ayeta pîroz hatiye wergerandin bal zimanê kurdî ve hûn ê dibînin. Mana ayetekê ye. Gelek ayetê wiha hene, Rebê alemê divê gelî bawermenda kafira ji xwe re nekin serok û mezin û rêveber. Ya eyuhellezîne amenû, Ey wanê ku îman anîna, la tettexizul kafirîne ewlîyaa, Gelî bawermenda kafira ji xwe re nekine welî. Welî yanî serok, mezin, rêveber. Yanî ku tu îş û karê xwe têxê destê wî de, ew te rêveber bike, dost, sirdaş. Kafira ji xwe re nekine serok û mezin. Wa men yettexîzuhu minhum Minkum, kî ji we vana bike serokê mezinê xwe, feinnehu minhum, ew jî dibê ji wan. Yanî berê misliman e, heta niha şexsek misliman e, ji niha û şûn de çû yekî kafir kire serokê xwe, kire mezinê xwe, kire rêveberê xwe, îş û karê xwe, kire hevsarê xwe, dîreksiyonê xwe, qumanda xwe kire destê wî de, rabûn û rûniştina xwe bi emr û fermana wî kir, jiyana xwe wek xwesteka wî meşand, Ew hingî na xwe ew kire îlahê xwe, kire Rebbê xwe, kire weliyê xwe, kire serok û mezinê xwe, ew însan êdî dibe kafir. Yanî te yekî kafir te kire serokê xwe, tu jî bû wî weke wî, tu jî bû wî kafir. Lewra tu kê bikê serokê xwe, tu jî dibê weke wî. Tu Allah û Resûlê wî û mislimana tu bikê serokê xwe, tu bûyî misliman. Tu yekî kafir bikê serokê xwe, tu bûyî kafir yanî. Tiştekî rehet e yanî. Yanî ev ya ne tiştekî wilo zehmet e yanî. Dudo dudo çar dikê. Belê. Em karin ha wan ayeta em derxin. Em ê wan ayeta Em ê înşallah derxin. Belê. Yanî dema ku em dibêjin filan kes kafirekî bike serokê xwe ew jî dibê kafir wilo ji însan nare wilo ecêb û xerîb tê. Allah Teala Yanî ev ya gotiya. Vêga dibê qey kafir ji hinek insana wê ya dibê qey kafir qet ew ê ku hebûna Allah Teala qebûl nakin û hebûna Allah Teala înkar dikin dibê ev kaînat ji ber xwe ve çêbûya, em ji ber xwe ve çêbûna, Allah tune ya. Ha ê ku wilo dibêjin dibê qey ev tenê bûne kafir. Na. Te hebûna Allah Teala tu çiqa qebûl bikê jî, hebûna wî tu qebûl bikê jî ew bi tenê ne kafî ye. Ji bo wî mislimanetiya te ew bi tenê ne kafî ye. Yanî bi hebûna Allah Teala re got tu bê qebûl bikê divê got tu îlehtiya wî jî û Rabbîtiya wî jî tu qebûl bikê. Yanî tu bawer bikê ku îleh ew bi tenê ye Ji xeyrî wî em tu îlahê din qebûl nakin, ji xeyrî Allah Teala em tu Rabbê din qebûl nakin, a hingî tu bûyî misliman. Yanî tu bê La îlahe îllallah Muhammedû Resûlullah. Îlah, ji xeyrî Allah Teala ê ku dawa îlahtiyê dikin, îlahtiyê yanî ê ku qanûn û nîzama çê dike, rêveberiyê dike, yonetimê dike, li ser serê însana emr û fermana dike, hat vê îlahtiyê, vî heqî. Ji Allah pê ve nedê kesî dî. Dibê la ilahe illallah. Ji Allah pê ve tu ilahê dî qebûl nakim. Û Muhammedur Resulullah Muhammed Resulê wî ye tiştê ku ji cem Allah Teala anî hemû heq e em qebûl dikin. Ha hingî tu wî Misliman. Belê. Mesela derheqê wê de Rabbê Alemê di sûretê Mu'minûn ayeta 84 a heta ayeta 89 a wiha dibêje û sûretê Yûnis Ayeta 31 ê. Ewil sûretê Yûnis ayet 31 dibê Bismillahirrahmanirrahim Qul dibêje ya Muhammed Men yerzuqukum mines semai Kî ji asîmana rizq didê we wel ardî û ji erdê yanî yê ku ji asîmana û ji erdê rizq didê we kî ya? Ev siwalek. Wa emmen yemliku sem'a wel absara Kî guh û çav kiriye bin mulkiyeta xwe de yanî ev çavê ku daye we ev guhê yanî di bin mulkiyeta kê de ye? Ev di do. Wa men yuxricul heyye minel meyîtî Kî saxa ji miriya derdixê? Ve yuxricul meyyite û miriya derdixê minel heyyî miriya jî saxa derdixê. Ve men yudebbîrul emre kî îş û karê kaînatê birêk û birêveber dike yan dike şev dike roj dike zistan havîn payîz dexlê şîn dike. Hat vê ji wa bipirsê ma kî van tişta dike? Feseyeqûlûne wê bibêjin Allahu. Wê bê Allah va tişta dike. Mesela hebûna Allah qebûl dike. Hebûna Allah Teala bawer kiriye û bawer dike ku ew riziq ji erd û asîmana dide. Ewî guh daye me bihîstin û dîtin. Di bin kontrola wî de ye. Ew saxa ji miriya derdixe, miriya ji saxa derdixe. Ew dike şev û ro baranê dibarênê. Veya jî qebûl dike. Lê tevlî vêya jî Allah Teala wî kafir qebûl dike, ev bawerî tenê wî ji kafirtiyê xilas nake, wî nake misliman. Îdî Allah Teala dibê ji wan re bêje, Fequl bibêje efela tetteqûn, naxwe çima hûn teqwayê Allah Teala nakin? Çima yanî hûn emr û fermanê wî, qanûn û nîzama wî re hûn teslîm nabin? Sûretê Yûnis ayet 31. Ez ji xwe re hel nemêzin. Û ayeteke dinê jî Sûretê Mumînûn ayeta 84 heta ayeta 89 Qul tu bibêje ya Muhammed Lîmenîl arzu we men fîha Erd ji kêrê ye û tiştê di erdê de yanî erd û tiştê di erdê de În kuntum ta'lemûn Heger hûn zana bin, hûn zanibin yanî ev erd û tiştê di kaînatê de, tiştê di erdê de, tiştê dinyayê de ji kê re ne? Seyeqûlûne wê bibêjin lîllahî ji Allah re ye. Ez ne? Tu ji wa bipirsê ma ji kê re ye erd û tiştê di erdê de wê bêje Allah re ye. Ez hebûna Allah qebûl dike û dîsa qebûl dike ku evane yê Allah Teala ne. Ê qulî dî ji wa re bêje, Efela tezekkerûn, Çima naxwe hûn ji xwe re îbret nastênin? Çima naxwe hûn şîret nagirin? Ê wekî ku avana kaînat û tiştê di kaînatê de yê Allah Teala ne, ê nexwe bihêle ku Allah Teala di milkê xwe de teserûfatiyê bike. Nexwe bihêlin ku qanûna Allah Teala rêveberiya wî kaînatê de bi cih bibe. Gelê temaşevan ez ê werim înşallah. أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام. Belê gelê temaşevana. Neyse selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Erê, kam vê ayetê jî em xilas bikin. Em vê ayetê biqedênin. Yani wekî ku kainat yani erd û tiştê di erdê de heye Allah Teala na, ê naxwe heq e ku li ser erda Allah Teala gotina Allah Teala derbas bê. Yani qanûn û nîzama wî bê hakim. Qanûnê beşerî ne hakim bê. Qul tu ji wan re bêje men rabbus semawati seb'i Xwediyê her heft asîman e, heft tebeqa asîman kî ye? Ve rabbul arşî û Rabbê arş Xwediyê arş kî ye? El azîm wî arşê mezin. Seyqûlûne lillahî wê bêjin ji Allah re ye. Qul tu bêje naxwe efela tetteqûn Çima naxwe hûn teqwayî Allah Teala nakin? Çima naxwe hûn ji Allah Teala natirsin, emr û fermanê wî re hûn teslîm nabin, hûn diçin ji emr û fermanê însan ne weke xwe re, ji ilmaniyê re, layiqliqê û demokrasî û komunîzmê û sosyalîzmê re serok ne wilo re hûn teslîm dibin? Qul dibêje men biyedîhî melekûtu kulî şeyin. Di destê kê de ye? Kî ew ê ku mulkiyeta hemû tiştî di destê wî de ye? In kunt ve huve yuciru ve la yucaru aleyhi ew karê xelebetiyê bike kes nikarê xelebetiyê li wî bike. In kuntum ta'lemun heger hûn zanibin dîsa seyqûlûne lillahî wê bêje Allah Teala re ye. Em derxin vê ayetê bila baş em manaya wê ew bikin kêmayî xeletî nekeviyê de. Suretê Mu'minun ayet Erê. Ew hemû tiştî wewe yucîru ew hemû tiştî diparêzê wela yucaru aleyh îhtîyaciya wî parastinê nîne. Kes ne hewcê wî biparêzê. Dîsa wê bê mulkiyet ji Allah Teala re ye. Ê qul dibêje naxwe fe enna tusherun çawa sihr li we hatiye kirin. Yanî weke yekî ku sihr lê hatibê kirin. Yanî tu zanê ku mulkiyeta hemû tiştî destê Allah Teala de ye. Naxwe weke yekî ku sihr lê hatibê kirin naxwe çima tu heqê hakimiyetê ji xeyrî Allah tu dê hinek kesê dinê. Tu teqwaya wana dikê. Naxwe bi gotinê tenê çênabê. Ev bawerkirina va tişta pêre jî dibe ku tu ji Allah pê ve kesekî dî nekê serok û mezinê xwe û qanûn û nîzamê kesekî dî tu li xwe qebûl nekî. A hingî tu bûyî misliman. Naxwe wekî dî mislimanetî çênabê. Belê. Kerem kilînga bi hevalê Guhatin ser çavaratin Muhammed Muhammedul Kurdî. Selam aleykum Seyda. Rehma Xwedê Aleyküm lê selam bavê ve te. rahmetullahi ve berekatuhu. Çawa Seyda bi Xwedê dilbirîn ez derxistim nizanim çima. Ser çava ehlen ve sehlen xeyratî. Sax bê rehmet lê bavê te. Xwedê Teala ji te razî be. Xwedê Teala cê û timama bi xêr cinet Amin. kesên Müslüm. Telefona min ket. Seyda min Xwedê gelek alemê dawa gestê kiriye bes ez bête der naxim kesî ji ber wilo ya. Kerem. Selam aleykum. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Elif çawanî baş î? Baş in can sağ olun baş be. Sax bî. Seyda ez çim ez û tu gengeşekê bikin ser babetekê hikimraniyê. Gengeşe? Belê wekî minaqşekê ez û tu bikin ser babetê hakimiyetê ka hikmî bike kafir e ne kafir e kengê kafir dibe kengê kafir nabe. Wala ana gotibê munaqeşe ez munaqeşê re nînim. Belê wala Seyda. Nîqaş na nîqaş yani em weke dîka şer bikin na. Em nîqaşê Na na Seyda na wisa. Ji xwe re civatekê yani pirsa te hebe. Seydayê Lê got em ê mucadeleyê kin em ê miqersiyê kin ka filan bêvan kêfa min ji re nayê. Na na Seydayê Abdullah min rêz bû te ye ne dibêjî em mînin hev hev tu bêjî rehesis kin na na ne wisa. Yani mesela ez dibînim yani ew hakimiyeta tu tê digehî ke wek tu dizanî ez dibêjim piçkî xelel tê de heye yani ha min cuya serê esasî min û te danustandinek hade kiriba yek welê spehî bînera jî feyde ji me dîtiba. Kerem ke. Dest xweş Seyda. Seydayê Abdullahê Berêz, ewelen pirsyaran bû cenabê te yê berêz. Her kesekî hukmî bi wê neket ewa Xwedê firê kirî. Kafir e an ne kafir e Seyda? Belê kesê ku qanûna Allah Teala qebûl neke û li hember qanûna Allah Teala qanûn û nîzameke din çêke weke ilmaniyê, layîqliqê, demokrasiyê, komunîzmê, sosyalîzmê, şîyuîyê, îştîrakiyê va qanûnê beşerî. Evana tev kafir in. Dest xweş Seyda eger eger bo nimûne ez dê behsa ez xwe jî Seyda ez xwe jî em yê Bakur em yê Hezexê ne bes em li Iraqê dijîn niha. Heger mesela mesela behsa Kurdistanê bikim li gel Kurdistanê hikim ne hikmê Îslamê ye hikim elmaniyet e. Ez ke wek min hesab ke ez serokê Kurdistanê me. Ez bi wî hikmî ne razî me Elmanyetê belê mecbûrî ye û Emrîka û û ji ber quweta xwe ne nahêlit ez hikmî li Îslamê bikim. A vê haletî ez kafir im an ez ne kafir im? Heke ez hikmî ez pê ne razî me. Yanî ka misade bikim ya wana dewleteke kafira heye. Dewleteke kafira heye miletekî misliman di nav de ye. Yanî ji wî dewletê, ji wê rêveberiyê, ji wan serokan ne razî ye û alîkarî û piştgiriya wan jî nake, ji wan re li çepika jî nade. Yanî hakimiyet destê wan kafira de ye. Tu li dewletekê, niha dewletê dinyayê hemû jî dewletê kafira ne. Tu dewletekê ji wan dewleta de yî, tu misilman î, tu ji wan partî û rêxistin û orgût û dewleta tu ne razî, tu alîgirî û piştgiriya wan nake, lê ew hukmê xwe yê ilmaniyetê dimeşênin û keyfa te jî ji wan re nayê û tu ji wan xwe bêrî bike, Hingî tu nabê kafir. Ez ne behsa te dikim. Ne Seyda ne wê Yê bîrim got ser Seyda rêveberî dina. Abdullah. Ew partî, orgut û dewlet û sîstem û rêxistina ku di hukm de ya, di rêveberiyê de ya. Heger tu keyfa xwe ji wan re bênê, tu wan wek serok ji xwe re qebûl bikê, tu herê Seyda a mitîngê a wan me û ev dibê. civînê wan, tu herê mitîngê wan, civînê wan, welhasil bê çi? Yanî tu Yani piştgirî ji wan re Seyda bikê tu jî bûyî hevalê wan. Ez basa wê nakim Seyda ez basa zanîn çi dikim. No mesela li vê dê ez ez li vê dê Mesûd Barzanî wa hesab dikim û serok û welî emrê xwe. Bes ez ber çi hesab dikim serok û welî emrê xwe? Ev çengî Xwedê emrê me pê kiriye ewelen. Bes ew hikmê ew dikin em wî hikmî ne razî ne. Bes em Na nabêjin kafir e û em na ka bi deqekî sekina xalo. Em Allah nabêjin Teala Allah Teala gotiye ve ulil emrî minkum serokê got ji we bê. Ê ana serokê va Ê dewleta minkum pê ji me nin. dizanî çi Serokê va mane dewleta ne ji minkum? me nin. Erê zarwê vê Belê welatî ma bûn. abê Êdî gava bi ilmaniyetê miletê xwe bi rêk û pêk kir, rêveberî li ser miletê xwe bi qanûnê beşerî kir, êdî hingî ew serok ne ji me Na ye. abê tehdariye yani abê deqekê eger tehdarî be yani wek di Aman bi zorî zorê be te dikê, zo lê îtaiya wî Na neke na bi ne tişt. li min dike na na ne min Amerîka mesela zorê li Kurdistanê dike ew hikmê elmaniyetê meşîne Bila ha vî qebûl haletî nekin, welî bila emrê me qebûl yê nekin. Divê ku em qebûl qebûl nekin. nekin yekî xirabtir bîne ser hikem Na eynî ya. yekî xirabtir bîne Kafir ser hikem kafir a. Divê ku Misliman yani ha dest xoş dest xoş Mesela dest xoş Misliman mala Abdullah her kesekê her kesekê kufriyê bike didê kafir biten. Subhanallah te çima tu fêm nakê? Erê însanê ku vayê tu bi devê xwe dibêjî însanê ku Dest xoş kufriyê bike bû dest kafir. xoş dest xoş dest Ya xoş ka misade dest xoş bike. saet xoş. Ana zor nîna. Ka heydê misade. Yanî ji bo ku kafir tên zorên min dikin ez jî ez ê biya wa bikim wilo tune. Dibê ku em berxwedanê bikin. Naxwe Ê Amerîka ew welê me ana wisa ya. Ji xwe Amerîka kafirtiya xwe dike dibê ku Misliman jî li hember Mislimana Misliman jî li hember kafira serî rakin ha bi kotek bi zora xwe dike bila bi riza xwe jê re teslîm nebin û êdî wî kafirî hat bi darê zorê yanî li ser li ser serê te hukmek kir û tu jê re nerazî bê û tu biya wî nekî Hingî tu gunhê te nîna. Yanî bila ev serokê va dewleta bila nebêjin kî wela em di bin NATOyê de ne, em di binê Yekîtiya Ewropa Amerîka de ne, wela mecbûr in bikin. Na ne mecbûr e ji binê wê derkevin. A dest xweş te mala A wê Abdullah Xwedê herb ji xêr çêbê, mala wê Abdullah ambargo dê ber ser çi xwe, wê herb werê kirin. Bila werê kirin. A qey A van dest weke xweş na wan na na ew xelet e. Ana qey Ya fetwê ji Mala va serokê va Abdullah dewleta mala re Abdullah nebîne. xelet e. Hîç bes em dûvdirêj nakin di vê meselê de. Ti. Bes ji ber çi Mûsa eshabê Mûsa bes qusûra ev bike hevalê Mûsa wextê gotî îce'al lena îlahen ê eve daxwaza kufrê ji Mûsa kirin. Boçî Mûsa negot înnekum qewmun kafîrûn gotî înnekum qewmun techehlûn. Yanî boçî ewa kufir kir Mûsa negot hûn kafir in. Na na nezanam. Ya Mûsa ê cahiltî çi ya? Cahiltî kafir a. Got ne cahil ba ne wey ji Ê xeyrî na Allah Teala. mena Wê na bêje ne mena wê ku xwe abê. bêna bêjina daxwaziyeke wilo kirin. Daxwaziyeke wilo kirin wextê ku li ser wê daxwaziya xwe dewam kiribane dibûne kafir. Îdî Hezretî Mûsa got hûn cahil in. Ê ne cahil bê wê ji xeyrî Allah Teala dawa îlahekî dîn bike. Ê de ka îdî mezina. Bi hezara ayetê got bêje ji xeyrî min nekine îlah ji xwe re. Bi hezara ayetê got bê ji xeyrî min kesekî Na nekine na. îlah ji xwe re. Tu ji xeyrî Allah Teala ha tu pê ne razî weke ha niha tu li wê dirê tu însanekî bi serê xwe yî û Amerîka hatiye ser serê te hukm dike û qeweta te nîne tu pê rakê. Hingî tu nabê kafir lê wextê ku tu ji hukmê Amerîka û wî serokê ku daniye ser serê te tu jê razî bî, tu bê wela ez ê îtaiya wî bikim êdî hingî tu jî dibê weke wî kafir. Na Ew ha dest serokê xweş. van Zanî dewletan. Mamê Abdullah zanî ez çi dibêjim? Em bêjin welî emrê me ne, serokê me Ne ne, welî belê emrê me em ne, welî guhdariya emr wan nakin bêemriyê de. No, no. Welî emr Bê ulil emrî emriyê de em minkum. guhdariya wan nakin. Ev ne ji me ne, ne ji me ne. Seyda. Ev serok, ev serok ne ji me ne. Selamu aleykum Seyda. Aleyküm selam. Ev serok Bes ne ji me deqekî ne. xalê bes deqe. Belê xalê Abdullah. Belê em ê çawa bizanin ji me ne? Em ê çawa bizanin? Ew kesê nivêja bike, Quranê bixwîne, rojiya bigire, bêje ez bisilman im, çênabe tu bijî kafir e. Carekê pêxemberê Xwedê Na, sallallahu na, aleyhi na, sellem na. di şerekê de bes ruxsat bide bes deqekê. Carekê di şerekê de Mela Abdullah di şerekê de du sehabiya şer kir. Xwe sehabiyekî yekî kafir. Yê seha yê sehabî kes ser serê kafir de şîrê xwe bilind kir. Yê kafir got la îlahe îllallah. Evî sehabî kuşt. Çû ba pêxemberê Xwedê got ya pêxemberê Xwedê min şîr bilind kir evî got la îlahe îllallah. Pêxemberê Xwedê got te çi kir got min kuşt. Pêxemberê Xwedê aciz bî. Got ya pêxemberê Xwedê evî ji tirsa de got la îlahe îllallah. Pêxemberê Xwedê gotê ma te dilê wî şeq kiriye ka çi tê de ye. Tamam, tamam ser Me'na çava. wê. Dey dil vir misade bike. Ez cewaba vê bidim. Dey dil misade bike. Hema wilo xeber neda. Te suala xwe kirî dibêne cewabê bidim. Ev tiştê ku tu dibêjî ez zanim. Di Ka misade kerem ke. bike. Tamam însanekî ku bi devê xwe got La îlahe îllallah Muhammed Resulullah. Em mecbûr in wî musliman qebûl bikin. Tu nikarî Heke jê re got la bêjî îlahe. ka ê de ka misade bike. Her kelîma min qut neke. Ev serokê di nav me de li mêj dikin, rojî digirin, dibê La îlahe îllallah. Em ê yekî ku bê La îlahe îllallah li mêj bikê, em ê wî musliman qebûl bikin. Kî ku La îlahe îllallah Muhammedun Resulullah, em ê wî musliman qebûl bikin. Lê belê şertê La îlahe îllallah Muhammedun Resulullah heye. Divê ku bi La îlahe îllallah Muhammedun Resulullah re tiştê ku munaqid in ji La îlahe îllallah re La îlahe îllallah dişkênin dibê ku xwe ji va tişta jî bêrî bikê, dûr bikê. Ji alîkî ve dibê La îlahe îllallah û ji alîkî ve tiştê ku La îlahe îllallah dişkênin newaqid ê ku neqda La îlahe îllallah dikin ku wa jî pê re bikê ew milyon cara jî bê La îlahe îllallah em wî misliman qebûl nakin. Seyda Dibê La ka te ji îlahe van îllallah însanê cehal berda. Ka hêdî lo. Xeber nedin ka ez gotina xwe biqedênim. Erê. Weke niha yekî got destmêj girt. Mesela te çû destmêj girt, ez ê te bi destmêj qebûl bikim. Min li ber çava dît got te destmêj girt. Ez ê te bi destmêj qebûl bikim. Heya kengî ez ê bê wela tî bi destmêjî? Ez nebînim got tu çûyî tuwaletê. Ez nebînim got tu razaye, tu bi xwe ve çûwa. Baş ber te neçûbê. Tu neçûbê tuwaletê û tu xwe ve neçûbê, destê te li pîrekê neketibê, Tu dîn nebûbê, hişê te ji serê te neçûbê, ez ê bê wala filan kes tî bi destmêjî. Lê piştî wê destmêjgirtinê ez bêjim tu herê tuwaletê yan tu razabê, tu bi xwe ve çûbê, eva ez ê bê destmêja te şikest. Tu di ser mêjê de yî, tu ji xwe re li mêja xwe dikê. Ez ê bê wala filan kes li mêj dikê. Lê di nava li mêjê de tu xeber bidê, di nava li mêjê de tu berê xwe ji qiblê bizîvirênê, di nava li mêjê de necasetek li te peyde bibê, Di nava nimêjê de tu xwarinekê bixwê, avekê bixwê ez ê bê nimêja te betal bû, ez ê bê te nimêj nekiriya. Çi qetî di ser nimêjê de jî bê pûç e. Êdî van serok û mezina jî ev miletê me. Devê xwe dibê ez misliman im ser çava. Negotiye ez kafir im. Ka misade bikin. Gotiye ez misliman im. Em ê kengî wî misliman qebûl kin? Bi şertê ku tiştê ku la îlahe îllallah dişkênê. Ku jê peyde nebûbê. Allah Teala dibê ku win kafira bikine serok û mezinê xwe, win jî ji wan in. Ji alîkî ve li mêj dike û ji alîkî ve diçe partiyê ilmanî dike serok û mezinê xwe. Ji alîkî ve li mêj dike, ji alîkî ve henek û tinazê xwe bi ayetê Allah Teala dike. Ji alîkî ve li mêj dike, ê ku henek û tinazê xwe bi Allah Teala dikin, wan dike serok û mezinê xwe, eva naxwe îmana wî, la îlahe îllallah wî şikest. Evê wî eshabî wextê ku di herbê de yek kuşt û tam şûr anî ser serê wî got La îlahe îllallah. Ana bi rastî gotibê ji tirsa mirinê gotibe em wê dê nizanin. Di wê kêlîkê de em ê wî misliman qebûl kirin. Lewra got La îlahe îllallah hê tiştê got La îlahe îllallah bişkênin jê peyde nebûye. Mecbûr em wî misliman qebûl bikin. Wî sehabî li wê dê got wî kuşt pêxemberê min got ma te çima kuşt? Hê bi wê La îlahe îllallaha wî re tiştekî got La îlahe îllallahê bişkênê hê peyde nebûbû jê. Îdî ev serok û mezinê ku niha nav me de ne, zarwî vî welatî ne. Bi milî rojê bi milyon cana tiştê ku la îlahe îllallaha wa xira dike ji wan peyde dibe. Tê la îlahe îllallah manaya wê çi ye? Ji Allah pê bes îlaha qebûl nakim. Ê ev serok diçin îlahna qebûl dikin Amerîka û Îsraîl kafira dikine îlahê xwe dikine Rebbê xwe dikine serokê xwe. Ev miletê li pey wan wan dike serokê xwe. Ê naxwe va la îlahe îllallah wî şikest bû kafir. Ha êdî miletê me nizane em ê ewil jê re bêjin filan kes. Mesela ev partiya henê hemû partî A partî B partî hemû jî ilmanî ne, layîqliq in, demokrat in, komunîst in, sosyalîst in. Erê tu ji bo tu dibê wela ev partiya mesela yê Kurda dibê wela Kurd dibêje ev partiya henê wê heq û mafê me yê Kurda ênê. Erê tu ji bo wilo tu dê pey. Lê belê bila heyatê jî hebê ji xeynî heq û mafê Kurda got bê ez tênim Rêbaza wî ilmanî ya. Ilmanî çi dibe bila dîn, ol, îslam eleqa xwe min newênê. Yekî got bê îslam eleqa xwe min newênê, eva tu bûyî kafir. Miletê me nizanê em ê wî hişyar bikin, em ê bê filan kes. Ev partiyê hene hemû jî ilmanî ne, demokrat in. Demokrasî çi ye? Dibe bila înil hukmu îlla lillahî re dijin. Înil hukmu îlla lillah hakimiyet ji Allah tenê re dibe na wala rêveberî bila ji milet re bê, milet jî seroka ji xwe re rake. Ê kesê ku hakimiyetê Ji xeyrî Allah bidê hinek kesê dî ava la îlahe îllallah xwe betal kir. La îlahe îllallah xwe xira kir ava bû kafir. Erê. Seyda silav û rêz selamu aleykum ve rehmetullahî berekatuhu Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Weşana te bi xêr be. Çavê min ehlen ve sehlen. Sewalê biraya birayê me wexta qediya em jî dixwazin du qasîdekê ji we re diyarî kin Seyda. Wala baş e dizanê daha me yekê bêje em dilê te nahêlin lê ez dixwazim Tamam ku Seyda. giranî em civata xwe berdin ser hal û sohbetê. Tamam Seyda. Mela Abdullah. Mela Abdullah. Wallahi tu zilama xwe Mela Abdullah. Sabır kin birano hîn ma Seydayê Delal ez hatî merhebayekê bidem û ez ê her me jêrê ji bo destûriya vî hevalê jî Seyda bawer kin biriya te kiribû tewkî em hindek li hev jî nakeyn zêde ema kenê te şirîn nîne pir xweşa min diçe Seyda hêvî dikem tu bi selamet bî Seyda tu li ku derê bû va demek bû te xuya nekir. Ez jî li dunya Allah Teala ma. Ez jî li ser erda Allah Teala ma. Seyda min dît tu çû Seyda min dît tu çû umrê wala carek vîdeoyek û min meraq kir pişa min tu nedîtî. Herhal ev birê em çûn Allah elhamdulillah. Seyda te dua ji mer kir an ne Seyda? Ez wê meraq dikim. Dua ji Mislimanan re kir min got ya Rabbî tu wan şuûreke îslamî tu bidê wan û yê kafir jî min got ya Rabbî tu wan hîdayet bike got layîqê hîdayetê bin ya Rabbî tu wan hîdayet bike. Wextê got ne layîqê hîdayetê jî bin ya Rabbî Te xezeba xwe li wan Wala ez fikirîm Seyda min got tu wê derê bankey tu yê bêjî kafirno vegerin te bi vîdeo çênekir Seyda. Neyse ez ê ez mafê va hevala nexwim silav û hezkirin ez dadikevim. Dîsem Dem baş dîsem were. got heyta û vîdeo min nedîtiya. Ne wala Dîsa em ji erda pîroz ji axa Mekkeyê em bang li kafira dikin min got gelî kafira. Min dîsa bang li kafira kir min got werin îmanê bênin. Aha min got bavê wê Ebû Cehil jî li vir bû. Duşmenayî bi pêxember re kir, neyartî bi îslamê re kir, ew mir çû di cehenemê de ya, got hûn îman newênin, aha hûn jî hûn ê hene bi Seyda ev Ehmed Şer'î jî hatiye ew jî tehlîkelî ye ha xeber te jî heye. Ew jî çû Elmanyetê. Silav û hezkirin ez diçim ji bo va mafê va însanê jêrê. Ewil de zilamê Elmanyetê. Dijwar Seyda lêborîn dixwazim. Seyda em ê werîn cem te mereq neke. Tu tu bi xweşî vegeriyayî dê em ê. Silav û hezkirin. Silav û rêz. Em ê em ez ê ji we re derdê vê ummetê gelekî bi jan e ji we re diyarî kim a vî qasîda anê Seyda. Deka bêje kerem ke. Derdê vê ummetê gelekî bi jan e. Barê ser milê me gelekî giran e. Dinya alem îro tev bi kêf û şahî. Ummeta Îslamê tenê perîşan e. Dinya alem îro tev bi kêf û şahî. Ummeta Îslamê. Nakî çima deng nayê me ew xa ez dibakim binêre ji me tenê ra dinya zindan derdê vê ummetê gelekî bi jan e barê ser milê me gelekî giran e. Dinya alem îro tev de kêf û şahî Ummeta Îslamê tenê perîşan e. Selamu aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xort û qîzê Îslam bi dava xwe bigirin, Quranê bixwînin û tê de bifikirin. Ji bo azadiya xwe em temam bimirin, mirin xweş tê re ji vî halê em tê de ne. Derdê vê ummetê gelekî bi jan e, barê ser milê me gelekî giran e. Dinya alem îro tev di kêf û şahî, ummeta Îslamê tenê perîşan e. Ev kufra ha kufrekî gelek xedar e Seyda. Kufra Ewropa ye gelekî dijwar e. Hêvî û rica nabe girra lê jî dar e. Nabînî her tiştê me kirine vêran e. Kuro bra bra. Nabînî Ka dengê min bika. her tiştê me kirine vêran e. Melaketa jî bêne bera xwe re dansê bikin. Ev çi hişik biçik e? Ana kaj min bi hişik biçik heram e wala helal e? Ê mila. Mila. Hakimiyeta küfrê gelekî dirêj bû. Milletê Müslüman bi hev lal û gij bû. Di bin hukmê küfrê dê rojî binê mij bû. Bûn qurbana küfrê. Pir xortê hêjan e derdê vê ummetê gelekî bi jan e barê ser milê me gelekî giran e. Belê Seyda, barê ser milê me gelekî giran e. Belê Me ji we re diyarî kir. Ez çavê min re anûz. Ez dibêjim Belê, em rêza dîsa min in ha. Ez di rêzê de me nam Seydayê Ebdallah Kerem ka. êvar ba silavê Çava Xwedayê sar ku dilovan û anûz. mihrîban û mezin li te. Tu çawan î, tu baş î, tu çi dike? Ew Baş çi ye te, te kampanyak çêkiriye, ev çi ye ev jî pergala te ye. Ha jî Paradigma te ye. pergala Qur'anê ye, ne pergala min a. Ha, Ez jî pergala li Qur'anê pey ye, şopa ha. Qur'anê. Ya eyyuhellezîne amenû la tettexizul kafirîne ewliyaa. Gelî bawermenda gelî Belê, mumina belê. kafira ji xwe re nekine welî yanî serok û mezin û rêveber. Serokê me Belê, weliyê belê. me innema weliyukumullah ve rasuluhu vellezîne amenû. Serokê we Allah a, Muhammed a, pêxember a û yê go ehlê îmanê bin, heqîqî ehlê îmanê bin, divê go vana bikine serokê xwe, weliyê xwe, ji xeyrî Allah û Resûl û mumina, divê go em kafira nekine serok û mezin ji xwe re. Erê dibêje ew Xwedê ji kafira re gotiye lê heqê me nîn em ji ti kesî re bêjin. Ew heqê me nîn. Ew Xwedê ji kafira re gotiye. Lê ma em ne Em bê Xwedê Allah ne Teala ji haşa. kê re gotiye kafir? Gotiye kesê ku wî gotiye kafir in jî hûn ê jê re bêjin kafir. Çawa heqê me nîne? Na na heqê me nîne. Êma êma em hemû em hemû ebd in, em ne hakim in, em ne rehman in, em ne rehîm in, em ne xefûr in, Me ne ji cem xwe min ew hukum derxistiya. Hukmê Allah a. Allah Teala hukum kiriya ji wî hukmê Xwedê têne ser ziman. Xwedê wê biryarê mezene kekê. Xwedê biryar daya tamam. Allah Teala biryar daya. Biryara Allah ez dixwênim. 154 cara Allah Xefûrun Rehîm derbas bûye di Quranê de 154 cara. Bi hezar cara jî dibêje me ji kafiran re cehennem hazir kiriya û yê ku hal û bikê kafir e ez ez ayetê ji te re bixwînim. Kafir jî kafir jî 132 cara derbas dibe ezîzê min. Ya çend cara bibûrê ya ev te re dûvdirêj nakim. Hayır te re dûvdirêj nakim. Zan. Mijara dînî ne mijara te ye. Ti di mijara dînî de heq û mafê te nîne tu xeber bidî. Bê Quranê çi gotiye tu weke wê bêjî ser çava. Tu wek xwesteka dilê xwe tu dibêjî. Erê ava ayet in bi hezar cara ayet ez ê bêjim min ji cem xwe negotiye. Avaya Suretê Maîda Suretê Maîde ayet du. Wellezîne keferû we kezzebû bi ayatîna. Ew ê ku kafir bûne û ayetê me li vir û derewê qulbandina. Ûlaîke evane eshabul cehîm. Evane hevalê cehnemê ne. Min nizanîbû ku kafir hevalê cehnemê ne, min nizanîbû. Min li Quranê mêzan, Quranê ez agahdar kirim. Allah Teala biryar da, hukum kir, qerar da ku kesê ku ayetê me li derewê biqulbênî, înkar bikê, ew dibine kafir, hevalê cehenemê ne, ev jî biryara Allah Teala tên me ser ziman. Min ji cem xwe biryar neda. Yanî ne ku Allah Teala gotiye wela kafir jî be ez ê wî kime cenetê de, ez bêna wela qîma min e kafira bike cehenemê de. Na, me tiştekî wilo negotiye. Ev ayetek. Mezin ayeteke din e suretê Maîde ayeta 51ê. Dibe ya eyyuhellezîne amenû Ey wanê ku îman û bawerî anîne gelî bawermenda la tettexîzul yehûda wen nesara ewliyaa Yehûdiya û filaha ji xwe re nekine serok û mezin nekine welî nekine rêveber ba'dhum ewliyau ba'din ew bi xwe hinek weliyê hinekan e ew bi xwe weliyê hev in. Ve men yetewellehu minkum kî ji we van Yehûdî û filaha bike serok û mezin û rêveber ji xwe re fe innehu minhum ew jî ji wan e ew jî ji wa ye dibe kafir. Yanî Yehûdî û filah kafir in ê ku filah û Yehûdiya bike serokê xwe ew jî dibe ji wan ew jî dibe kafir. Inna Allah la yehdîl qewme zalimîn. Bira şîrê bîreka xwe bixwe helal ne helal e. Allah Teala qewmê zalim hidayet nake. Yani evana zalim in. Allah Teala wan ji rê derxistiye. Ayeteke din dîsa suretê Maîde Ez dibe innema weliyukum Allahu weliyê we, serokê we, mezinê we, rêveberê we Allah ve Resûlû û Resûlê wî ya wellezîne amenû yê ku îman anîna. Mu'min kîn in? Ellezîne yuqîmûne selata ku nimêja xwe dikin ve yûtûne zekate zekata xwe didin ve hum rakî'ûn wa di rukû'ê de ne. Ve men yetewellallah ve Resûle kesê ku Allah û Resûlî bike weliyê xwe bike serok û mezinê xwe wellezîne amenû ha vana fe inne hîzballahî ew dibine ji hîzba Allah Teala û humul galîbûn hîzba Allah Teala ê serketî ne ê galib in. Û dîsa berdewama ayetê 57 be ya eyyuhellezîne amenû ey wanê ku îman anîne la tettexîzullezîne ettexezû dînekum huzwen we leîben ew ê ku dînê we kirine henek û tinazok û kirine leyîstok henek û tinazê xwe bi dînê we dikin ku kîn in ew ê ku henekê xwe bi dînê me dikin mînellezîne ûtul kîtaba min qeblîkum van ehlul kîtabê beriya we yanî file û yehûdî wel kuffara û hemû kafira. Evana ewliya ji xwe re nekine welî. Yanî van kafira henek û tinazê xwe bi dînê we dikin. Dikine leyîstik wa nekine weliyê xwe. Yekî ku henekê xwe bi dînê te bike ew jî bû kafir. Wî neke weliyê xwe. Wettekullahe in kuntum mu'minîn. Eger hûn bawermend bin. Teqwayî Allah Teala bikin, îtaatê ji Allah Teala re bikin. Mesela şîar û sembolê Îslamê hene. Bê çilo şîar û sembolê her partiyê, her rêxistinê, her orgutê, her dewletê hene. Şîar û sembolê Îslamê jî hene. Kesê ku wan şîar û sembola binpê bike, heqaretê li wan bike, ew dibe kafir. Ve îza nadeytum îla selatî îttexezûha huzwen Dema ku hûn gazî wan dikin hûn bêwene li mêjê tu azan didê henek û tinazê xwe bi azanê û bi li mêjê dikin. Lêştika xwe pê dikin. Zalîke bi ennehum qewmun la yaqîlûn Ev qewmekî ku aqilê xwe bi kar nayînê, meza Allah Teala ji bare dibêje ku aqilê xwe bi kar nayînin. Meza wê rojê Qesedê, YPG'ê, YPJ'ya li Sûrî ê di bin kontrola zêhniyeta PKK'ê de li Kobanê, li çend bajarê binxetê ê Kurdistana Sûrî festîvalin, konserin li dar xistibûn, çarşefa Îslamê, hîcaba Îslamê, nuxmandin û tesetura Îslamê tavêtin bin erd dixistin, binpê dikirin. Ya bû çi? A bû kafir. Yê ku çûne wê bi konsêrê û ji wan re li çepika dana, ew jî weke wan dibine kafir. Lewra ayet, kam ayetê derxin, suretê Suretê Nîsa ayet 144 ez vê qey. Ha. 140 Suretê Nîsa ayet 140 Vê weqed nezzele aleykum fil kîtabî Gelî bawermenda Allah Teala di kîtabê de di vê Quranê de ji we re nazil kiriye En îza semî'tum ayatillahî Dema ku we ayetê Allah Teala bihîst ku yukferû bîha înkara wa tê kirin we yustehzeû bîha û henek û tinazok heqaret li wa tê kirin we bihîst te dît civatek li wê dirê ayetê Allah Teala înkar dikin henek û tinazê xwe pê dikin Fela teq'udû me'ehum ware nenûrin heta yexûzû fî hedîsin xeyrî heta ku xeberdana xwe, civata xwe neguherênin ser mijareke dinê li cem wan nenûrin. Înnekum hûn îzen wî çaxî heger hûn li cem wan rûnin, henek û tinazê xwe bi ayetê Allah Teala dikin, hûn jî li cem wan rûnin, înnekum îzen mîsluhum hûn jî weke wan in. Hûn jî dibine weke wan yanî hûn jî weke wan kafir in. Înnallaha muheqeq Allah Teala cami'ul munafiqîne wel kafirîne Allah Teala munafiq û kafira kom dike dicivênê fî cehenneme cemî'en wê Allah Teala munafiq û kafira hemûa di cehennemê de wê kom bike wa bişewtênê. Ev Allah Teala dibêje min ji ber xwe negotiya. Derdkeve zan ku divê ji wan re nebêje kafir. Divê Allah Teala bila bêje, ê Allah Teala gotiye gotiye hûn jî bêjin. Ji cem xwe qerara didê, hukm dikê. Belê. Seyda abla me da nexe te got ez daxistim Ne mêze na tu miqesiyê mucadelê dûvdirêj bikê û tu nehêlê tu pirsa xwe bikê û tu rêya xeberdanê tu nedê min ku ez bersivê bidim xwediyê weşanê ez im. Ez nikaribim tiştê di nava xwe de ez derxime derva. Ez xwe nedime îfade kirin, tu rê nedê min ê weşan ya te yan weşan weşana min e. Temam. Xalê Abdullah. Pirsa xwe kir, ser çava. Min ez vê jî bêjim, bê çilo newaqidê destmêjê hene, newaqidê la ilahe illallah yê îmanê jî hene. Bê çilo newaqid yanî yê ku dişkênin, li mêjê dişkênin hene, newaqidê la ilahe illallah jî hene. Bê çilo ê ku rojiyê xira dikin hene, Newaqidê la ilahe illallah yê îmanê jî hene. Bêçilo newaqidê hecê hene, tişt nehene heca te îptal dike, newaqidê tişt nehene ku îmana te la ilahe illallah te dişkênê. Tu 100 carî jî tu serê te secdê de bê, tu ser sicadê, tu 24 saeta tî di secdê de bê, lê got berîka te de mişkulek hebe, mîsal necasetek. Tî bê dest mêj bê û tu herê li mêj bike, ew li mêja te qebûl nabe, tu di nava li mêjê te tu xeber bidê, tu avê bixwî, xwarinê bixwî, dendika bixwî, mêja te bê çilo betal dibe, tu milyon cara rojê tu bê la ilahe illallah, lê tu herê henek û tinazê xwe bi ayetê Allah Teala bikê. Yanî yê ku henekê xwe bi ayeta Allah Teala dikin tu li cem wan rûnê, tu jî weke wa tu dibê kafir. Tu kafir Belê mela. Xwe tu jî bû weke wa kafir. Mela Abdullah bes zanî meqseda min çi ye te yanî mesela kafirkirinê de te zehf sanayî alemê zû kafir dikî. Na Allah Teala vay ayet got mesela. Ha deqekê Mela Abdullah Xwedê got we min lem. Ana ayet ma min. Ma ev ayet ayeta min e ma min ev gotin gotiyan Allah Teala gotî mezina. Ê Xwedê nego kafir go fela tequd me'ehum go li ba cem wan rûnene. Ê temam got dibê got tu rûnê inneke îzen misluhum tu jî weke wan î. Ê weke wan di gunehê de ne wek wan kafir e. Yaw ka here lo ka here lo. Yaw tu çi ji aqlê xwe tu tişta dibêjê lo. Tu jî henek û tinazê xwe bi ayetê Allah Teala dikin, tu jî cem wan rûdinê, tu jî bûyî weke wa, weke wa çi ya? Ê çi gunihî dikin? Kafir çi gunihî dikin? Gunihê kafirtiyê dikin. Gava te henekê xwe bi ayeta kir tu nebûyî kafir. Ana te henekê xwe bi beyreqa dewletekê bikê. Mana wê ne ew e ku tu neyarê wê dewletê tu ji wê dewletê hez nakê. Ê gava yek henekê xwe bi ayeta bikê nebû kafir. Belê. Ê tu jî cem wî rûnişî tu bûyî weke wî mana wê çi ye? Yaw zarok jî vê dê fêm dike. Çima me wilo te axê pê de dike? Dizina? Ayeta dinê jî. Xalê Seyda merheba. Êvar te bi xêr. Xalê Seyda ez dixwazim tişkî bipirsim. Kerem ke. Na Xalê Seyda dînê Îslamê dînekî paqij e, dînekî xwedî maniyet e, dînekî xwedî çand e, dînekî rastiya însanetiyê ye Xalê Seyda. Na ji bo ku rastî were famkirin hinek tişt divê ku were lêpirsînkirin Xalê Seyda. Niha dema ku dilê me, rihê me, hêstê me de paqij nebin, di warê fizikî de ez çiqa bê ez Dîndar im û bawermend im, gelo ê çiqa ye qebûlkirin? Yanî divê ku di nava xwe de ez jî paqij bim. Niha mîsal xalê Seyda hinek diçin, dibê ez diçim xwe paqij dikim. Niha tu çû destê xwe rûyê xwe te paqij jî kir. Dema ku tu nava xwe paqij nekê, tu dilê xwe paqij nekê, ew tişta ku di nava te de însan têne qetilkirin, însan însana dikuje, dînê Îslamê de qetil guneh e xalê Seyda. Niha ne meze ez dibêjim yê hek û xirab niha yê ku qetil dike erê yê ku ji bo ber qetlê bêdeng bêdeng be ew ji wî qetilkirinê xirabtir e xalê Seyda. Yani em tişta ku herî bingehî bingeha her tiştî mirovatî ye. Mirovatî ye ku rastî heqîqet ku başbûnê û xirabûnê ji hevdu derbixî. Belê belê. Hema pirsê ev nebû pirs tu sohbetê dikî. Ha xalê Seyda kerem Te ke. pirsa xwe bike. Ê tu dûdirêj dikê yanî ev êdî te te xutbe xwend tu sohbetê dikê. Xalê Seyda da bêle em jî biaxivin ya û ben jî çina Na bêjin. ne tu gelek tişta dibêjî divê ku her gotineke te ez hinekî li ser bêjim êdî dikevine ser hev peyla zê cava kîjanê bidim cava De bila kîjanê Xalê nedim. Seyda kelem ke Xalê Seyda. Aha tamam ser çava. Selamun Heta vê aleykum. dera tişta gote gotî em jî qebûl kir. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Tamam qetil gunehekî mezin e. Ê ku qetilê dibîne û ji wê qetilê re alîkariyê bike, bimêne bêdeng, keyfa wî were, ew jî şirîkê wê qetilê ye. Hate wî kuşt û ha ê ku kuştî keyfa te jê re hat û te karîbû dengê xwe bikî û te dengê xwe nekir. Te ji te got tişt nabe te çavê xwe jê re girt, tu jî yê dibê hevalê wê qetilê. Hîç ferqa wê nîne. Ev ya heta vê derê ser çava em bi hev re înkara vê de nikarim bikim. Gunehê herî mezin yek ji wan e gunehê kebaîr qetil e. Lê belê Bê çila me ji qetilê re divê ku em dengê xwe bikin, em bêdeng nemênin, gunehê herî mezin şirk e, kufr e, kafirtî ye. Inne şirke la zulmun azîmun. Yanî ewil gunehê mezin ê sereka ku însan li ser erda Allah Teala xwe bike şirîkê Allah Teala, yekî bike şirîkê Allah Teala, yanî heqê hakimiyetê, rêvebiriyê û qanûnçêkirinê ji xeyrî Allah Teala bide yekî dinê. Ê gava li vê dirê partiyek, orgutek, dewletek, Rêxistinek xwe dike şirîkê Allah Teala yanî heqê hakimiyetê kiriye destê xwe de. Divê ez qanûna Allah qebûl nakim, ez ê bi ilmaniyetê, bi demokrasiyê, bi komûnîzmê emel kim. Qanûna Allah Teala qebûl nake, qanûnê xwe ser serê însana tetbîq dike. Ew bê çilo dibê kafir. Tu jî hevaltiya wî bike, tu jê aciz nebe, tu jê re mêne bêdeng, tu jî dibûyî hevalê wî, ev gunehê herî. Mezin e. Bê çilo yek zinayê bike û tu dengê xwe neke tu jî bûyî gunehkar. Yek qumarê bilîzê tu dengê xwe neke tu jî bûyî şirîkê wê qumarê. Yek qetilê bike tu dengê xwe neke tu bûyî şirîkê wê. Yek kafirtiyê bike, ilmanîtiyê, demokrasiyê û komûnîzmê bike û tu dengê xwe neke tu hevatiya wî bike tu bûyî dî gunehê herî mezin kafirtî ye. Allah Teala dibê ez karim yanî ji xeynî şirkê va gunehê din ez bixwazim ez karim efû bikim. Înna Allah la yexfîr an yuşreke bihî. Allah Teala efû nake ku şirîk jê re wine çêkirin. Lê we yexfîru ma dûne zalike lîmen yeşa. Lê ji xeynî kufrê, ji xeynî şirkê tişta dinê ku bixwaze ji kê re karê efû bike. Yanî însanek. Bi kafirtî çû huzûra Allah Teala qet efwa wî nîne. Lê însanekî Misliman bi zinayê, bi îçkiyê, bi qumarê, bi qetilê, bi çi gunehê dinê jî çûbê huzûra Allah Teala, Allah Teala wel dibê welo tobe jî nekiribê ez bixwazim ez ê vî gunehê wî efû bikim. Eraq vexwariye, qetil kiriye, çi jî kiriye ez ê gunehê wî efû ez bixwazim ez ê efû bikim. Tebî evanê însanê ku heqê we hatiye xwarin, zulm hatiye kirin wê Allah Teala heqê wî ji wa bistênê. Ew însanê mezlûm wê Allah Teala heqê wî bidiyê de lê taliya talî dîsa ev misliman piştî ku misliman bê çiqas zina jî kiribê, îçkî jî vexwaribê, eraq jî vexwaribê, qumar jî lîstibê, li mêj jî nekiribê, rojî jî negirtibê, qetil jî kiribê Allah Teala ku bixwaze wî efû bike. Lê kufr qetiyen efwa wê nîne. Ha tobe bike li vê dunyayê bi saxîtî tobe bike Allah Teala kufrê jî efû dike. Lê ku kafirtî çû huzûra Allah Teala qetiyen efwa wî nîne. Haydî em ê behsa qetilê jî bikin, em ê behsa kufrê jî bikin. Divê ku em ji qetilê re jî nemêne bêdeng. Kî qatil bê, misilman jî qetilê bike, em ê bê ey qatil, tu zalimî, tu qatilî. Kafir jî qetilê bike, em ê bê hem tu kafirî û hem tu qatilî. Divê ku em ji kufra wî re jî dengê xwe nekin û ji qetila wî re jî divê ku em na na ji kufra wî re jî divê ku em nemêne bêdeng û ji qetila wî re jî divê ku em nemêne bêdeng. Misilman jî qetilê bike em ê bê qatil e, zalim e. Saat xweş Seyda. Birayê min. Saat deqekê keke hem pesam ya dawî Seyda ez ê tişkî dî bêjim saet xweş te tiştê baş ayne ser ziman. Seyda niha dema ku mirovekî alemî, mirovekî bawermend divê ku pêve jî aqilek hebê, şarezayî jî tê de hebê. Divê ku fam bikê ku bi zimanekî aqil û şarezayî bêne ser ziman. Niha gelek melayê me rastî gelek melayê me hene nezan hene. Divê em mala ne erê mala ne lê bi hişê xwe bi fikrandina xwe tiştê ku têne ser ziman Yanî wilqa reş dike, wilqa neza têne ser ziman, civakê jî ji baweriyê qût dike. Yanî ez dikarim vê bêjim mala Seyda ez nav vê civatê de jiyan dikim. Niha divê ku hinek melayê me milê hişmendî, aqil, şarezayî xwe divê ku xwe pêş bixin. Ne tiştê çîrokî, tiştê elimandin, dubarekirin. Divê ku hinek tişt eydê wa bin, di xwe de çêbikin. Famkirina roja îro, kêlîka îro, civaka îslamê li kîjan nuqteyê sekiniya, mokarê wê analîz bike, tehlîl bike. Lê dema ku tu rabe tu bê berê niha 20 sal e min kitêb xwendiye, gotina berê 20 sal e, 20 sal behr herikîn, însan hatin guhartin, xwezayî hate guhartin. Çîroka çîroka û hadîsa însan pêş nakeve seyda. Zere çi pêş dikeve? Bi aqilê rastî. Di nav aqil de ehlaq, di nav aqil de bîr û bawerî, di nav aqil de rastiya îslametiyê ji bo maneviyetê, ji bo. Me fêm kir. Xocayê te bikê, xocayê te bikê îmanê xwe qorimiş ke. Tamam, dem sade bike. Însane bi gunahkar jî be, hema te bi îmanê xwe qorimiş ke. Tîk tiştên bixwazî xere ji Xwedê heyne poşta be. Xwedê. Sade bike. Mesela tamam rast e. Bi çîroka divê ku em xeber nedin. Lê belê tişta ku Quran û hedîsê gotiye em ne çîrok in. Quran 1500 sal berê hatiye tişta ku Allah û Resûlê wî Muhammed aleyhissalatu vesselam gotibe em ê va bêjin ev kevin nabin. Ev ne weke cilekê, weke mekînekê, cîhazekê tu bê wela ereba 20 sal berê bi kêrî îsal nayê, telefona 20 sal berê bi kêrî îsal nayê ser çava. Ev firaxa henê ya 20 sal berê bû. Ev cîhazata henê ya 40-50 sal berê bû bi kêrî vê esrê nayê ser çava. Lê ayetê Allah Teala, hedîsên Pêxember aleyhissalatu vesselam heta qiyametê jî kevin nabin a nû ne. Seyda ne ayet, ne ayet. Hiş hişê mala, hişê mala, ne ayet. Hişê mala dibêje. Net ê bêje. Tiştê ku mala bêje, heger Quran û hedîs bê, em ê qebûl bikin. Ne mala kî dibê bila bibê ku ne ayet û hedîsa bêje, em ê bavêjine çopê. Bavêje çopê. Ana ez mala me ez xeber didim li vê dirê. Heger min ayet û hedîs got, gotina min wek ayet û hedîsê bê tu mecbûrî qebûl bikî. Got tu musliman bê tu mecbûrî qebûl bikî. Ha tu ne musliman bê gotina me ji te re nîne. Û got min ji çerçeva Quran û hedîsê derketim serçava bavêje çopê. Gotina min bavêje çopê. Kesî negotiye te vê gotinê jî bike serê xwe de. Û te got beriya niha te behsa paqijiyê kir. Pê çilo dervayê xwe em paqij bikin divê ku nava me paqij bê. Ser çava paqijiya navê bi çi çê divê? Bi îman û emel. Heger emelê te, rabûn û rûniştinê te, kirinê te, tevgerê te, xeberdana te weke Quran û hedîsê bê, Tî paqijî. Derveyê te jî û nava te jî paqij e. Hal û hereketê te, rabûn û rûniştinê te ne weke Îslamê bin, ne weke Quranê bin, dijî emrê Allah Teala bin, hingî nava te jî pîs e û dervayê te jî pîs e. Allah Teala halo dibêje. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê Inna Allah la yanziru ila ecsamîkum. Allah Teala bejn û bala we cesedê we namêzênê. Wela ila suwerikum li suretê we jî namêzênê. Û li malê we jî namêzênê. Naxwe li çi dimêzênê? Welakin ila qulûbîkum we emelîkum. Li qelbê we û kirinê we dimêzênê. Qelbê te de îman hebe, emelê te jî wê weke îmanê bê. Yanî di qelbê te de îslam hebe, hal û hereketê te tiştê di nava te de dê derxin. Di hal û hereketê te çawa bê, mana ku di qelbê te de jî ew heye. Weke niha di nava vî kûzî de dims hebe, Carna li va dera dims wê biherikî. Di nava vî kûzî de dew hebe tê mêzên got va kevîka de dew heye. Tawaş hebe, rûnê malê hebe tê mêzên di kevîkê wî de rûn heye. Çi di nava vî cêrî de bê, di nava vî kûzî de bê wê bidê derva. Di nava însanî de jî çi hebe wê di emelê wî de dê derva. Îda me li emelê wî mêzênin. Heger emelê wî wek îslamê bê, Naxwe me bê di nava wî de jî îslam heye. Emelê wî weke kufrê bê, naxwe me bê di nava wî de jî kafir e. Mesela îslam dibêje çi? Dibê zulmê neke. Ê te li hal û hereketê wî mêzan ku zulmê dike, naxwe tu zanî ku ji çizgiya îslamê derketiye. Ê zulma herî mezin çi ye? Ku tu yekî bikê şirîkê Allah Teala. Tu yekî bikê şirîkê Allah Teala. Tu dimêzênî ew partî û rêxistin û orgutê ku xwe dikine şirîkê Allah Teala ilmaniyê qebûl dikin li pey wa diçê. Xwe ser wa dê kuştin. Hej wan dike ew çi qev devê xwe bez misliman im jî hereketa wî hereketa kafirtiyê ye. Bila ne ji xwe re nebêje ez misliman. Nava wî jî naxwe kafirtî ye. Allah Teala dê kafira nekine serok û mezinê xwe. Tu kafira bike serok û mezinê xwe ê naxwe nava te jî kafirtî ye. Çi emelê te çi bê nava te jî ew e. Erê. Kerem keylê. Hocam hayırlı cumalar. Cuma te ma bi xêr be. Çava kerem kem. Hamdolsun hocam. Çirt Kurmancı kerem kem kurmancı. Erê. Çivanê hocam rindî. Baş in can sağ baş. Xwedê ma rindiyê bide hocam. Hocam tu haqlî. Hema wilo. Vallahi hocam. Anlamış nakına ki hocam. Az Kudî. az jî dastxa giştik dikime ewk nakına. Got şkurî. Yönteme unek tiştên bixwazine xerejî Xwedê haynin poşxa rê Xwedê herin ê Xwedê jî yardım ke Müslüman jî li hêlê ve biskinin ê bibin ki vo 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 heqê vana ye. Hûn ê terine bi dîne me re uğraşmışa bene. Bi jine me qopeline falan hûn ê jin jiyan azadî vir sirt hûn ê vejî ev. Hûn ê yanî hiç bize yakışmayacak işler kardeşim. Hûn ê tiştin bixwazine xerejin hûn ê Hüdapar ê bi ser Müslümanî herin Xwedê jî yardım ke em jî li hêlê ve biskininî. Ê poşê ji dibine kirmanc xêr e hanê hêlê me naskin. Em çim biskin rêyê ve ne tu rêyekê em li hêlê ve biskinî. Nawane hocam. Belê. Hûn tornê Şêx Seîd in, hûn tornê Bediüzzaman in, hûn tornê Ahmedê Xanî in, hûn tornê Hazretê Elî in, hûn ê tornê Feqî Teyran in. Ewno sabo çi conê xwe kirin? Sabo ma, sabo îslamî, sabo ku hûn var bibin diyê me ewno çûn dara hocê. Belê belê. Yani mezin eva bi çi reyî do çi ye xere hûn jî bi vî reyî do herin kî Xwedê ji mo li hêlê ve bi em jî li hêlê ve biskininî qardeşim. Ez açık açık dibê me. Wala em dîso qamişno bin eme qorumiş hekan ew kekan co aslında ew jî yanlış e. Ya ama çer bikin işte dîso ji me ne ja min domiş nobinê. Ama rêyî wa na tu rê ye. Xocayê me doğru tibî. Valla Allah razı olsun hocam. Gotî ji ku dî? Ez ji Adıyaman Bêsnê me. Ser çavê min. Ana wesana Adıyaman. Erê. Ez li Anqarê rûtinim. Ez ê 31 salê me hocam. Ser çavê min. Ana wesana. Eyvallah hocam. Kerem ka ev hevalê me dî mêvanê me bila kerem kên. Nuskend. Nuskend kerem ka. Mikrofona ta girtiye. Ka moderatorê ma bila hineke dî bênin. Tu tu bi kerem ke ew çi ya zî nizanim ez. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Seyda ez ê pirsekê ji te bikim. Seyda ev em li qam û qurumî de şixulin. Ev maaşê ku ji bi banqê weke vê promosyonê didin helal e heram e? Ez ê wê pirsê ji te bikim. Xilas em pirsa te eva. Xwedê pirsa min ev e Seyda. Ez dixwazim cewaba wê bistêm pêşîn. Baş e. Vêga beriya ku em bê ma wela ev maaş ev promosyon helal e en heram e beriya vê ya tişta herî girîng sîstemeka ku layîq û demokrat bê yanî ne îslamî bê dewletek bê partiyek bê orgutek bê ferq nake rêxistineke civakeke ku ne bi şerîeta Allah Teala bê qanûn û nîzama wê ne qanûna Allah Teala bê qanûnê beşerî bin Tu di wir de karibê xizmetekê, memûrtîkê bikê an na? Caiz a ne caiz a? Divê ku em vê bipirsin, ne caiz a. Sîstema ku ne îslamî bê, tu alîkariya wê bikê tu jî dibê şirîkê wê. Ê ev dewletê dinyayê hemû jî sîstemê wan, qanûnê wan ne qanûnê Allah Teala ne. Qanûnê layîqliqê ne, demokrasiyê ne, Ewropayê ne, dijî qanûn anayasa Allah Teala qanûn û nîzam çêkirine. Tu di wir de memûrtiya wê bikê, Tu jî dibê şirîkê wê sîstema kufrê, wê sîstema xeyrî îslamî, lewra ew çerxa wê sîstemê kî digerênê? Ew memûr digerêne. Êdî mala bê, muftî bê, hakim bê, sewcî bê, esker bê, polîs bê, kîjan memûr dibê bila bê ferq nake, lewra dewletek, partiyek, orgutek bi memûrê xwe şipiyaye. Bi yê ku alîgiriya wê dikin şipiyaye. Ê naxwe, rêxistineke qenc bê, dewleteke qenc bê, tu memûrtiya wê, xizmeta wê bikê, tu dibê şirîkê qenciya wê. Dewleteke xeyrî îslamî bê, niha qenc bê û ji xwe dewletê xeyrî îslamî hemû jî ne qenc in. Ji rê derketîne, ji rêya Allah Teala derketîne, tu memûrtiya wa bikê, tu jî di şirîkê wî gunhê wê dewletê yî, wê heramiya wê dewletê yî, tu dibê hevalê wê dewletê. Ya mezin ev e divê ku em vê bipirsin, ne wî meaşî em bipirsin. Ji xwe wî meaşî jî tu di ber xizmeta wê dewletê de tu distênê ya wê partiyê de tu distênê, ew meaş jî otomatîkmen heram a û ji xwe ew promosyon jî faîz e û heram a û xizmeta ji wê sîstema layîq û demokrat re jî heram e û guneh a, ne caiz e, qet'îyen kêr nayê. Seyda pirsa min te ana tu te fêm nekir. Îro ez şixulim di qurumekê de. Min ji bersiva te da, te got promosyonê di qurumekê de em dişixulin. Em pê em 207 qurumekê de dişixulin me bêjin. Maaşê me li bankekê ye. Dewleta layîq û demokrat e yanî dewleta îslamê ye an ne dewleta îslamê ye? Dewleta Tirkiyê me dewleta Tirkiye çi ye? Ya ez ji te dipirsim. Ev dewlet ne dewleta îslamê ye. Hocam Hemû dewlet ama ne ya Ya Suudî Erebîstan jî ne dewleta Îslamê ye. Hocam ama tişkı vanê he Şeyh Said Rahman Dedem İslam çawa dewleta İslamiyetê ye? Şeyh Said Hocam Şeyh Said Hemû İslam çawa dewleta İslamê ye? Hew dewleta Îslamê kengî dibe dewleta Îslamê? Heger ku anayasa wê dewletê Quran bê, sunnet bê, Quran û hedîs bê, qanûna wê anayasa wê dewletê Îslamê hingî ew dewlet bû dewleta Îslamê. Miletê wê Misliman tê de hene lê yûnetima wê dewletê, rêveberiya wê, qanûn û nîzama wê ne ya Îslamê ye. Qanûn û nîzama Ewropayê ya, Îswîçre, Fransa. Erê. Qanûnê beşerî ne. Ew partî ji xwe re qanûna derdixin. Temam Seyda. Seyda ez te fêm dikim tê tu bêj vî çike tu dibêjî bê di dinyayê de dewleta ku bi îslamiyetê bi şerîatê were meşandin kesinlikle Erê nîne nîne. niha nîne a wela Afganistan hinekî nû Vaye dest pê dike Afganistan bi qasî qeweta xwe malum a 40 50 salê wêne a di herbê de ya. Ev 40 50 salê wêne di bin zulma Rûsya û Amerîka û NATOyê de bû. Hê rebeno nû malika xwe weke hêlîn çûyikê ku nû hêlînka xwe qirşik û mirşika bêne dêne ser dîsa kafir nahêlin. Halê hazir Afganistan baş e lê ev dewletê dinê hemû layîqliq in Hemû xulamê kafiran e di NATOyê de ne û Birleşmiş Milletler ne dewletê Îslamê ne. Hocam cikê ji tişkê vanê he Şeyh Said got çi? Hakkı. Batıldan da alsan haktır. Yani bu sistemden dahil olup da derdi İslam devleti kurmak olur, İslamiyeti hani bu sistemin içinden İslamiyeti getirmek olur. Şeyh Said dediğine de göre normalde de öyle. Ba Na na hakkı hakkı Şeyh batıldan Said da Şeyh bak Said hakkı tiştekî ba- wilo negotiye. hakkı hakkı batıldan da elde etsen haktır. Tamam serçe ama ku yekî kafir gotineke rast got qebûl bike. Yekî kafir jî gotineke rast bêje em ê gotina wî qebûl kin. Serçe ama lê negotiye hera ayet û hedîs nabêje hera bi rêbaz û yontem û metoda layîqliqê û demokrasiyê de xizmetê ji dewleta sîstema layîq re bike û tê îslamê bênê ne mumkun e. Ev sed sal e di vê sîstemê de tu partiya jî tu çi jî bikê di bin sîstema vê dewletê de tu nikarî îslamê bikê hakim. Hocam Gerek tu ji sîstemê derveyî wê tu ancak tu îslamê bênê. Tamam. Di bin Hocam az kontrola dewleta layîq de tu nikarî îslamê bikê hakim. Az ji vê vitaro bibim. Oluşum ki van kirin xare, dard nexe van bûn xare, Xwedê ji yardım kir xare, halk da isterse, misal %90, %80 kalkıp ama şeriat dixwazînî gotin xare, başka ülkelerin karışma yetkisi yok. Çünkü halk ne isterse o. O yüzden amek çerbekini yani bu sistemden bile olsa amek boş naskin ne ame davayı Xwedê avk bikinî. Yani ha sistemin içinden ha sistemin dışından Allah'ın davasını yayacağız. Na Belki bin bin günün kontrola birinde de sîstemê de tu nikarî dawa îslamê bikî. Bak günün birinde de o çoğunluğa ulaşırsak, ayaklanırsak mecbur değiştirmek zorunda kalırlar. Çünkü halk ne istiyorsa odur. Şu anda halkın %90'ı Müslüman, sorsan %20'si %30'u şeriat Tamam istemiyor. millet Heh, millet şuura îslamê bide wan heh. lê di bin kontrola sîstema dewletê tu memûrtiya wê bikê ne caiz e bi kêr nayê. Tu nikarî memûrtiya dewleteke layîq û demokrat bikê. No memur Alîkariya wê nikarî. no no nay mecbura ki devleti be e ticarete xe bike. E, Ya serçava ew tiştine ama hene no ticarete herî de bibe bir tamam yerden de vê Allah'ın meseleyê jî davasını amek av amek av bike. Bes e ez vê jî zêde dûvdirêj nakim. Em çiqa bêjin eynî mesele wê tekrar bibe. Erê. Kerem ke pirsine nû ka moderatorê me li vir bin bila mêvana bênin. Mesela evî cahilekî gotiye here Afganistanê. Seyda. Ha hêdî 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 bisekine. Cahilekî nivîsandiye gotiye here Afganistanê. Seyda. Yani ji ber çi çima Afganistanê? Ma yani ka hêdî. Seyda. Ê hûn jî hene Fransa. Layıqlık ji Fransa hatiye. Ev qanûn jî İsviçre hatine hûn jî hene wê dirê. Ama hazar Welatê Müslümana qanûnê Ewropayê çi dikin? Erd erda Allah Teala em ê li her erda Allah Teala divê ku em İslamê bikine hakim. Heke tu Müslüman bê, tu mecbûrî şerîata Allah Teala qebûl bikî. Ez behsa şerîatê dikim, divê naxwe her Afganistanê. Erda Allah Teala em ê li her erda Allah Teala divê ku em İslamê bikine hakim. Aleyküm Seydayan. Belê. Tamam. Telefon. Selamu aleyküm Seydayan. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Çike Wêdirê ji xwe İslam heye. Seydam Nera çike ku çawan İslam durma nîne, çawan. em ê xebitin ku İslam em li wir jî çêkin. Hocam çike ji niho Kirmanco van qezdirmişekane dewletî va tune. Ez Kirmanco ro dibîme. Kê gotî tune? İran dewletî Kirmanco ye. Afganistan dewletî bir saniye abi. Afganistan dewletî Kirmanco ye. Pakistan dewletî Kirmanco ye. Yemen dewletî Kirmanco ye. Hindistan dewletî Kirmanco ye. Yemen dewletî Kirmanco ye. Nîvî Suriye li dest Kirmanco de ye. Nîvî Iraqê dest Kirmanco de ye. Ma nedidiye ku Pune Kurmanca? He, Türkiye, Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu, Ortaoğu, Viranek, Das Kırmanco diye. Allah bereket versin. Tıcı davlati Kırmanco yani mokas nabi ki davlati Kırmanco. Hangi bu ya Kurmanca ya? Valla gişke Ka jiman. vê mijarê bigirin, ka vê mijarê bigirin, em mijareke dî vekin. Ama Ka vê millet ku nû hatine aryan. kirin pirsa xwe bikin. Ev ê ku nû hatine. Valla Seyda vaziyeta hoş zaf. Kerem ke Seyda pirsê min. te hene. Valla tibêje em ji te Hüseyin'in. Ê, Tamam, pirsê te nîne. Seydam Ê, pirsaya ka me heye. Botan, bêje pirsa xwe bike. Pirsaya me Seyda min em eva şirîkê dewleta Tirka de şoğulin em. Vêca çeka didina me ji bo heyva me go maaşê me bistinin. Vêca ev çekê henê em dikevin di rostangî de em mecbûr em çekê xwe hûr bikin. Vêca ev çek hûrkirina we haram a helal e çawa yanî tikayî ji xwe re bidê îfade kin. Mesela ser wê çekê 5 milyar nivîsandiya tu hûr dikê dîsa ne 5 milyar a didê te. Nexêr. Texmîna min em 5 milyon bije me hûr kin heyva wê dehî vi mane ku çextin çeka me weyê em hûr bike texmîna min nîzikê 500 milyar kîş bed bir. Hinekî jê dikuje. Wala ez wê dê nizanim. Ez wê nizanim. Ez wê dê nizanim. Ez wê nizanim. Ew dikeve faîzê de nakeve faîzê de ez wê dê nizanim. Em hal de halo em mijin em dişoxulin heqî dişê me gora em dişoxule şoxulê me karê me dike 5 trilyon. Em ê wê bêjin. Em bêjin em wê 5 trilyonê xwe di bên destê me de siqintiyê me wilo erebê me hene, wesayetê me deyê me hene. Em mecbûr tamîrata wa tiştê wa bikin. Em bêjin behsê me de pere nîne. Mecbûr divê em vê çekê em hûr bikin. Bêje hûrkêna vê çekê û bedelê wê em bijî hûr kin bijî wila hê heyveka ha maya wextê wê. Ji wê 5 milyarî 5 trilyonê 500 milyarî ji me dibirin. 500 ji me dibirin seydayê min banka. Wala ez wê nizanim. Ez nizanim wala wê. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Seydayım çawa et baş inşallah. Baş canım selam baş. Rahmet dê babê te Xwedê ji te razî bê. Ya bi Xwedê siwal keya di serê min de ya. Ez dixwazim ku ji melekî bipirsim. Xwedê vî qezapayê te me min got hêjta pirsim inşallah tê bersiva min xweş gidê. Got zanim min bêjim. Ya ez çûme hecê îsal. Belkî heta vêge bi Xwedê ji min re xerîb bê nizanim. Ya û milat, pîrek û zilam di wê heşerê de nav hev de bi hev ve zeliqî, pîrekin jê hebûn, xwe hîrija. Tu virra dikê tu derawa dikê. Tamam tu virra dikê. Tu derawa dikê. Derdê te ne sual û pirsa. Di suala te de şeytanî heye tamam. Şeytanê şeytan. Erê wala çê dibê Seyîda. Lê suala te ya şeytaniyê bû. Ji deverna dibêjê ne ji kezebê dibêjê. Şeklê suala wî ne ya. Şexaliyê dikişîne deverna dî Seyîda ew. Şeklê suala wî ne weke insana bû. 4 milyon insan vadira kom dibin. Normal e qelebalix çêbê. Ma nava bazarê hûn çine nava sûkê zilam û pîrek ne nav hev de ne. Hûn çine wa konsera wa mitînga, mitîngê partiya xwe. Hûn ne nav hev de ne. Hûn çima hûn behsa wê nakin? Tê wî 4 milyon insan tê çilo ji veqetênê. İnsan tevlî pîreka xwe çûya. Ya û destê wa bi hevdû ve girêdayê jî cana ji wara hevdû dikevin wenda dibin. Diya xwe îxtiyar e bi xwe re biriya. Mecbûr e a bi hev re bin. Wê berdê wê çilo hevdû bînin. Tevlî wê jî cana je wenda dibin. 4 milyon insan cana li kom Seyîda dibê cevabê bide me. Tê çilo wî qa însanî tê ma tê bê wala bila ha hadîse jî di ciyên me jî de ciyê pîreka veqetandê ciyê zilama veqetan lê kêlîk nade tu bikê nekê tu nikarê wan jê veqetê. Ha telefona xwe bigirin û Nedîse jî şeklê suala wî şeklê sualeka ne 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 bêhna qenciyê jê dihat. Ha saeta te xweş Seyîda te qenc kir. Ha kerem kin. Yarê pozê min î xwar êdî yanî tu dibê çi? Pozê min î xwar e lê elhamdulillah rêya min rêya İslamê ye. Rêya min rast e. Sîratul Musteqîm rêya Îslamê ye. Ê we rêya we çilo ye? Rêya we rêya şeytan e, layîqlik û demokrasî ye, komûnîzm û sosyalîzm e. Ya min Sîratul Musteqîm rêya min rast e. Ez jî ser rêya Îslamê me. Rêya Îslamê rêke rast e. Bila pozê min jî xwar be. Tamam. Bila pişta min jî xwar be malo. Ew pişta xwar, ew bêhvila xwar min nabe cehennemê. Lê ku rêya me rêya şeytan bê, rêya layîqliqê û demokrasî û komûnîzmê sosyalîzm bê, rêya şeytanî bê ha wê me bê cehennemê. Te fêm kir? Ama bila heta karî bila pozê min xwar bê yanî ê. Seyda em demê çend camiyê em ê çend destmêj girin ê heqê wê neqê ji ma distê ma ew ne heram e li camiya. Ê tualeta. Ê belkî bin kare nîn bin. Ê gava pere nebin bê nîne îşta Ê Seyda wala bi denîne berdine ma. Tam müsaade bika. Ana ne la ne camiya tune. Ê camiya Xwedê ya. Li hemû devera de kam müsaade bika li deverna li deverna pere nastê li deverna jî ne heqê tuwatê ya ew insanek sibê heta êvarî li wê dirê ye wê dê paqij dikê temîz dikê ew ê wê dirê go wê paqijiyê nekê gelek insan diçin Wê dirê di herimê min dilewitênin. Beriya te belkî 20 heb, 40 heb, 100 heb însan çûne. Beriya te ewqa însan çûne, lewitandina. Ê guava te herê guaw de lewitandî bê tu nikarê li wê dirê îhtiyaca xwe biqedênê. Ê ew însan ji te re xizmetê dike bi xêra xwe Allah Teala xêra wî qebûl bike. Li wê dirê paqij dihêlê û 24 saeta li wê dirê ê ne ji heme bila bijî du quruş heqê xizmeta wî be yanî ew pera Ser çava. Ê gol wê dirê xizmetê dike yanî ma Hindike jî yanî ama. Em diçine înê her în dibê ka pere ji bo camiyê ji bo camiyê ê camî jî devlet sê çar sê çar Neda neda. Seyîde wallah hema got bêje ke zeba yekê dişewitê. Neda. Ana dewleta layîq û demokrat û partiya layîq û demokrat kî dibê bila bibê? Evan partiya, evan dewleta kî dibê bila bibê? Ji te pere xwest nede wan. Wallah Seyîde her camiya gom çi dibê dibê ji bo camiyê pere ji bo camiyê pere yok em ê em ê vê camiyê çêkin em ê vê çêkin. Ya got wan nas dike. Merhaba işte. Hala bi destê xwe bide wan. Yani mesela gundiyê te, cîranê te, gundî ne, cîranê te ne, hatine, hala bide wan e. Ê ber ji bo feqîrekî bêjin bêkanî ya feqîrekî me heye pera binêde. Hema dibê ji bo camiyê. Tamam ne dewa ya ne dewa. Wallah Seyîde ma çê nabê kî. Ê tu dibê ez ê bidim û tu ga. Ez bez nadim. Ez bez nadim dibê ji bo ji bo Xwedê ji bo Xwedê yek didê. Ne ji bo mala. Tamam ne dedim. Neka vê mijarê jî bigira. De Xwedê ya xêr ke Seyîde. Kerem ka. Îş ku dey? Ez ji Mêrdînê ma. Guna Mêrdînê. Ji Sêbînê. Ha ser çavê min. Ser çavê êşin. Ser çava Seyîde. Tu ji ku deyî? Ma tu min nas nake ez ji Xelîla ma. Ser çava Erebî aşîretî. Ez jî biraziyê te ma. Ser çavê min an û salan. Çavê êşin. Ka gelê moderatora hineka bênin. Bila pirsê xwe bikin. Kerem ka. Ev ê got çû. Ka moderatorê me kî bire lo? Kerem ke çi ye opo? Kerem ka bi kurmancî yanî fermo, buyurun. He anladım. Te fêm kir? Kerem ka yanî buyurun. Ame zimanê xwe tam nizane ez loma pirs kirim. Erê. Fermo. Bi kurmancî dikare bê fermo. Fermo yanî buyurun. Kerem ka. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Merhaba Alem alan. Merhaba alem selam. Çawa ti başî? Başım can sağ ol. Xwedê baş bin. Ta Xwedê razî be. Xelîla yan? Belê, kerem ke pirsa xwe bikim. Na min pirsa te me canê te sax be me xwe ji xwe kêfa min ji te re hat. Gotî ji ku dî? Ez î ez cezîkê me ez basqilî me. Basqil, wey ehlen we sehlen ser çavê min. Ser çav nêşin. Em pismamê hevin. Erê qa olam pismamê hevin û mirovê hevin jî. Ser çavan. Ser çav nêşin. Wala qasî ku me mirovatî daye Xelîl ya me nedaye ti kesî. Baş e baş e. Baş e xwe tê jî rehmet lê bavê te. Gelek gelek xêrîniya. Seyda merhaba Sera. Merhaba ehlen we sehlen. Ka tu çawa yî? Baş î selamet î inşallah. Baş im can sen. Ez ê te şopênim cenay ava. Ha. Ayarê ser çavan min bişopênin û pirsê we hebin, pirsê xwe bikin. Seyda wî camêrî pir Telefona min jî hûn karin kî bixwaze telefona min ba xwe qeyd kê carê ser telefonê pirsê xwe bikin. Seyda wî camêrî dixwest pirsekê bike hinekî weke ku te xelet fêm kir belkî niyeta wî ne xirab bû. Ya şeklê şeklê gotina wî kêfa min jê re nehat. Bila bi edeb û terbiya pirsa xwe kiribane. Belê bes Seyda hinek hene wilqasî zanin te fêm kir yanî belkî Şeklê şeklê suala wî li xweşiya min neçû. Belkî niyet ne xirab bû lê belê. Ez nizanim yanî an li şeklê wê nizanim ji min re ne xweş e. Yani Seyda divê tu hinekî divê tu hinekî ferehtir be ha divê tu hinekî îdare bike ha. Ya cana bêhna ma fereh mesela ha niha tu rexnê xwe dikê bêhna min teng nabe mesela tu çiqas jî halo bêje ez az ne mesela bêhna min a fereh e. Lê ji wê suala wî min wilo li xweşiya min nehat. Seyda te dît tu ji me çêtir zanê dibê gerek em ho pirsa dînê xwe bi dînîtî bikê. Te fêm kir çi dibêjim? Niha wexta ku niha wexta ku her kesî li qey hevdû şehreza û zane û di ferqa axaftin û gotin û ştexaliyê de bane wî çaxî di her alî de em ê bêhtir pêşketî bane bêhtir em ê serfiraz bane bêhtir dirûma me yê ferqlî bane yanî cuda bane em dibêjin. Êdî kêmayiyê me hemû hene gerek em hinekî hevdû timam bikin. Mo kêmayiyê hevdû ji hevdû re bi zanebûnî bêjê. Îro mesela me bêjin ez nizanim bê ka çiqan ha însan li te dihesênê dixwaze ev însanê ku te dihesênê dixwazin ku tiştekî ji te bielimin fêr bibin. Êdî hinekî bêhtir bêhna xwe re û û tisa. Daxtir. Engîn. Seydayê min şev baş te û cemaeta te tev re. Bi çavan ehlen we sehlen. Şev Rê baş. pêxember ji te razî be ji bûna weazê te û însanetiya te ez têm destê te seydayê min. Ez hurmetkarê te me seydayê min. Allah'a emanet ol. Hayırlı, hayırlı akşamlar. Bele ser çavê min. Ehlen. Seydayê min xwe de silav gil te bidim xatirê we te û cemaeta te. Allah te razî be. Ser çavê min re. Pir teşekkür dikim seydayê min. Ya xalê mala ez dixwazim pirsekî ji te bikim ez hê çekim mişt bikim. Melayê eva melayê Zeqa suresi bixwînin herkê ku bişixilin. Rast e tiştekî wilo heye. Te got çi? Zeqa suresi jî bixwînin ji xwe re nehewcê ku bişixilin. Ez çadir bêjim. Ha. Erê. Na wala ku bê nehewcê tu bişixilê ev ya xelet e. Yanî em ê em ê ji xwe re dua jî bikin be ya Rabbî tu malekî helal zehf berfere tu bidê me tu me zengîn bike. Em ê dua jî bikin û em ê xebitin jî bişixulin jî. Yanî Pêxemberê aleyhissalatu vesselam gotiye bişixulin jî devaha xwe girê bide û tewekkulî Allah Teala bike. Yanî tu bê wela ez ê bişix ez ê bişixulim ez dua nakim hema şixul tenê besî min e ew jî çênabe û tu bê wela ez ê rûnim ez ê dua bikim wa nayşixulim ew jî çênabe. Cuhdê xwe bike. Tovê xwe bireşêne û dua bike be ya Rebî dexla min şîn bike. Lê wadê got cuhd neke tov nereşêne tu be ya Rebî dexla min şîn bike, bêndera min kuwara min tijî zad bike, Allah Teala wilo nadê. Saet xweş. Dizanê kuwar çi ye ne wilo? Ê? Kuwara nas dike kuwar. Nawa kuwarê me ez bê belkî ji xwe piştî ku gund xirab bû kuwarê me şikandin. Kê bas qil zaten pêşeş mal mala jî xtiyar in heywan hat mecîne. Ka camêrno kerem ke neke ji we biştexilin. Wala navê çik nakim bira tişkûyî. Ez î Bakwanî ma. Ser çava. Ser çavê te sax be. Sar Rahman dê bavê te wala. Ro kurmanciya te ku dengê te dikim bêhna Ferhat bê welatê me me piçkî dûr in. Welatê me tê bîrê me. Xerîbiyê ne mixabin ev 25 salê min ez Almanya dimênim. Te hêj min dûrtirîna xwe weke li gora te zî li welatê im. Ê Xwedê wile. Ez dora Stenbolê ya wala. Lê bes hezkirina min a bi welêt re gelekî gelekî mezin a. Nişxwe divê kurmanciya te guhdarî dikim bêhna wala ji te tê. Belkî Seyda vê tiştê baştir zanî li gora fikra min dibêjin dibê Însanekî hezkirinayî welatî wî re nebê bila ji îmana xwe jî bitirse hê. Na na gotina ke wilo ayet hedîs nîna. Na na ji eleqa wê na na eleqa wê îmanê pe be nîna lê ev tiştekî tebîî ye bê çilo ana fitrata însanî got tî dibê avê dixwazê. Fitrata însanî got birçî dibê xwarinê dixwazê. Fitrata însanî gava xewa wî tê dixwazê razê. Fitrata însanî wilo ji axa wî re, ji gundê wî re, ji welatê wî re tê bila were. Ne tiştekî guneh e. Lê go bêwela ê go hej welatê xwe û axa xwe nekê bila ji îmana xwe bitirsê na eleqa wê û îmanê peve nîne. Yanî ev ya ne rast e lê belê tu hej gundê xwe, welatê xwe, axa xwe, herêma xwe tu hejê dikê bike yanî ne tiştekî guneh e. Seyda em cîranê hev in ha. Ser çava ehlen we sahlen. Ser çavê te sax be. Ez î ez î Bakwanî ma. Bakwan ser çava ehlen we sahlen. Ser çavê te sax be. Belê ser çava re ehlen we Bakwan. Ya xweş e. Em Bakwan bisekine. Kî Bakwan min got li Bakwan çî Bakwan meşhûr e ka bêje. Ê bi Xwedê Seyda ma çi meşhûr e? Carê birincê me yî meşhûr bû. Birincên wala qoriyê. Ji xeynî wê tişt nedî go ji xeynî go însan diçênin çî bak wan meşhûr e. Ê bi Xwedê ji xeynî însan diçênin welleh ma ez bêjim çi Seyda nizanim îdî. Naxwe tu ne bak wan î zehf tu ne bak wan î heqî. Kardî kardî kardîya bak wan. Ê bi Xwedê Seyda Kardî rast e Xelîl zemanekî ez zarok bûm pîrekê Xelîl ya zehf dihatine wate Kardî ji cem me diçinîn. Nevena Kardî bakwa me taş Xelîla dihatine heta wê dê dihatine Tûzikê û dihatine Kardî. Rast e rast e Neswa xanimê Neswa xanimê bi xwe belkî sed carî rehma Xwedê lê be bê qey emrê Xwedê kiriya. Nizane sax e ne miriye Seyda ez wê nayê baş nizanim bes rehma her tim baş a. Gelek cara dihatin belê. Erê. Kardî yanî kardiyê bakwan meşhûr e û kardî jî zaf xweş e. Zarê mela. Ho. Hey. Hey, Kerem kan. Çima dengê we qut bû? Seyda. Ho ho. Camêrekî got xalê mala nizan xwest tiştekî bêje û. Qut bû dengê wî qut bû nizanim. Nizanim. Dengê min te te girtan? Na min negirtiyo. Min got ma çî bastiqilî meşhûr e. Xwedê ez yê bastiqilî de nizanim. Ne dizanê me alama qebzeka. Em geç nî. Ne dizanê me alama qebzeka. Wala nizanim ka dibêjim. Sîrê me meşhûr e sîr. Ha sîrê. Wala zanim go axka dimsê tanîn ji bakwan nana ji basqil tanîn. Axka axka dimsê. Xelîliyê me dihatin axka dimsê ji wê dê tanîn. Ew ji Va xalê Seyda. Ho. Ê bera te bi xêr. Xêr û selame ser çavan. Xêr û selame ser çavan. Ez kîlkadî ez ketime vê deverkê dê ketimê te bi derkê dengê min girt û te got şeytanî meytanî hê te li min nehistî te nizanî me me çi bêjin. Na melatî ev e melatî tu wa li me jî însan kêmesî kim hebe tê kêmesiya min temam bike Seyda. Cewaba te da. Tamam min suala te min fêm kir û min bersiva wê da. Te fehm nekir bê ez ê çi bêjim. Ya te nexweşik got. Te zêde te şor. Rast em romî Quran romî piçikê şexaliya me. Ya te şor kir. Şor neka. Yanî te kirh got. Ya bê zilam û pîrek nav hev dine ser çava. Ê rast e qelba li her derê zilam û pîrek nav hev dine. Defer ne mecbûrî ne yanî çare nîne yanî tê 4 milyon însan tê çilo jeva qetînî ka bêje. Awa qelebalix a weke pilpisîka. Mecbûrî cana mecbûrî çê dibe yanî. Ha dever nade zilam û pîrek veqetandîne cê Got pîrek ji xwe re li mêj dikin, cê got zilam mêj dikin, erê. Lê li dever nade jî êdî di rê çûndin û hatinê de tu nikarî wa şefeqetê. Normal e. Seyda ez karim di pirsekê bikim. Erê. Yanî wê û mitîngê xwe û konserê xwe nekine yek. Weke weke fikir. Weke fikir em bêjin te dî heke rast heke vir te dî go go zemanekî go xebero Qedafî got go em ê her sal em ê Vî berê hecê em ê bine her dewleteke îslamê û ji bo ku em bêjin milet hevqasî tade ne nekişênê. Êdî em bê bêjin weke weke fikir ku ku salekê bêxin ku zilam herin û salekê ya pîreka bê çawa çawa ye eceba? Vêga fikira ku bê wela mê berê re ji wir ênin na vaye na wir e. Ew ne illa ber divê ku tarê wê axê. Belê. Hec ne li wir bê çênabê û ne di mehê hecê de jî bê dîsa çênabê. Mehê hecê hene ev yek. Û gotibê wela bila salekê pîrek herin salekê zû got tiştekî wilo mimkun bê. Karibê bikin kerem kin bikin. Lê ka êdî êne cana pîrek wê çên ware mecbûr divê ku zilam hebin. Ê cana dixwazin ku zilam û pîrek bi hev re ji zilam û jina xwe jin û mêr bi hev re herin. Ha yan jî li wê dirê saetina bêjin bê ji filan saetê heta filan saetê ji zilama re ji filan saetê heta filan saetê ji pîreka re. Mesela. Weke tazî ha saet xweş. Ha yanî wilo yan ku mimkun bê ku karibin çêkin bila çêkin yanî. Ku karibin çêkin bila çêkin. Xalê xalê seyda saet. Fikrê te xweş e. Pêkaydî karê bikeve pratîk û pêk tê pêk nayê wê nizan. Divê ku biceribêne. Divê ku biceribêne. Lê ku ha berê reş ji wê dê bibe devereke dî ew çênabê. Ew tişt nehene li wê dirê. Divê li wir bibe. Ez ê qurbana li wir bigurênê. Ez ji te re bêjim kevirê cihê şeytan, kortikê şeytan sê heb li wir in. Ez ji te re girê Erefê li wê dirê ya, Sefa Merwa li wê dê ya. Tê Sefa Merwa tê çilo ji wê dê neqil kê. Çêna. Rast e Seyda. Seyda. Xeyr û selamet Seyda çem pirsa geşte bikem şev baş Seyda. Çava aleykum selam kerem kin. Ez lêviya te me Seyda tu qet çoya? Ser baxim Seyda. Kerem kan. Ez dora min e Seyda. A kerem ka ka dîse wî bênin. Ew rojava kerem ka bêhemdî me ket. Seyda heta û têt ez ê pirsekê ji te kem. Tamam, kerem ka. Seyda tu çoya ser turba Mela Hiseynê Bateyî? Na ez neçûma. Li bê şebabê ye tu dizanî. A neçûma. Ha min mereq kir yanî ne ku ji çi, min got belkî tu ço bî. Na wala no. Ez çûme Wanê lê belê ez neçûme ser tirba wî. Ez çûme Wanê. Belê. Ê Rojava. Belê bi hevalê Rojava da pirsekî ket bila ew. Tamam ez dixwazim Seyda ji bo hecê gereka vê pirsê nekin ji bo hecê zanê çima Seyda ê ku bixwazî heşa pîstiya xwe bike wê Qusur nemîne dîsa tu ketî. Na na vê mesela hecê bigirin bes êdî. Ya ka qusurê nemêzêne dîsa tu ketî pirsgirêkek tê de çi dibe ka wî dîsa bêne. Pirseke xwe dî bike dev ji hecê berde. Ew şebeka wî ye nexweş e Seyda Memleketa çi ye memleket çawa ye? Kerem ka rojava. Rojava kerem ka. Bawere înterneta û neya xweş e Seyda. Safî. Dengê te xweş nayê. Ya Allah ya Xuda Celle Celaluhu. Rojava dengê te nayêtin rojava interneta te nexweş e bawer. Seyda tu dengê min dikey? Hecê xilas ez nema dibêjim ez ez karim bi Ha kerem ke pirsê te hebin pirsna dî bike yanî li ser hecê. Niha hûn dengê min dikin? Ha dengê te tê kerem ke. Ha belê belê dengê te tê. Na na Seyda ez nema ya hecê. Ez ya Seyda. hecê nema dibêjim ji ber ku wê got diçe hecê. Ji dilekî safî diçe hecê ne hewcê min. Böyle yatlak yatlak salak gibi oluyoruz. Bunu şahsen Meriv aksan gotina zêde ji ser hecê bêje. Seydayê me delal e delal. Ew ê got çi hec pêş dilekî safî diçe. Ya di duwa ez dixwazim pirsekê ji te bikim Seyda. Ew kesê ku bi zimanê xwe neaxive û misilman bê di Belê belê. Heqê wî de Xwedê çi dibêje? Kesekî ku bi zimanê xwe neaxivê û zimanê xwe xeber Û nede. pirsa û ew kesê ku Ulan yatmak ne kadar güzel bir şey ya. Xwe dibû dengê te nayê. Mustafa nekir daxwaz bixwe. Birayê Rojava insanê ku ne ne bi qewmê xwe re bî banan kêm e. Bibê Xwedê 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 çi heqê va de û û Bira interneta û seyda interneta û neya xweş e dest bavje mijarek dî. Ew ê kesê ku bi zimanê xwe neaxive Xwedê çi heqê wî de çi çi cezayî didiyê li wê dinyayê. Tamam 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 min fêm kir. Ez ê Mana bersivayê wî kêm e. Kadê çê te serê me hêdî. Seyda tu kî ve çoy Seyda? Mecalê bidine Seyda mecalê bidinê da. Wala Seyda xoş e delal e însanekî delal e. Ha baş e baş e Seyda baş e. Ha mirovê me hay jî hebin ha. Vêga mesela ziman. Ana vê alimê Allah Teala Celle Celaluhu di suretê Rum ayeta 20 Seyda em ez karibim Laz bersiva te didim. Vêga suretê Rum ayeta 22 da 21 ka 22 ye tam nayê bîra min baş nayê bîra min. 21 û 22 li va ayeta mêzen suretê Rum ayeta 21 22 mêzekin Allah Teala hinek ayetê xwe ji me re dibêje 22. Dibe we min ayatî ji ayet û nîşanên Allah Teala ne. Goyanî em Allah Teala pê nas bikin, azameta wî, qudreta wî, yekîtiya wî em ji xwe re pê nas bikin, gelek ayetê wî hene. Yek jê xelqu semawatî wel arz. Çêkirina asîmana, çêkirina erdê, ev jî ayeteke, delîleke, nîşaneke. Ayet mana delîl û nîşan. Ev delîleke, ev nîşaneke ji bo wî ku em Allah Teala yekîtiya wî, azameta wî, mezinatiya wî ji xwe re nas bikin. Te li ba erd û asîmana te mêzan tê ji xwe re mezinatiya Allah Teala, hebûna Allah Teala tê fam bikî. Yek. Dêza ayetek ji ayetên Allah Teala Îxtîlafu elsînetîkum we elwanîkum. Newekhevbûna zimanê we û newekhevbûna rengê we. Eva ku zimanê we û rengê we ji hev cuda cuda ye, texlît texlît in, ev jî ayetek e. Yanî ku Allah Teala însan texlît texlît reng reng çêkirina, texlît texlît ziman daye we, ev jî hebûna Allah Teala, yekîtiya wî, azameta wî, qudreta wî, îlehtiya wî, rebbîtiya wî nîşanî me dike. Ê naxwe her zimanek jî Ayeteke ji ayetê Allah Teala dibê ku em li vî zimanî xweyî derkevin. Bila ew ziman winda nebe. Wate got tu pê xeber nedê, ez ne xeber nedim, ew neke, ew neke, ew neke kes wî zimanê kurdî xeber nedê ava ev zimanê kurdî hindo hindo wê winda bê. Ê tirk jî kesekî tirk bi zimanê tirkî bi zarwê xwe re xeber nedê û di nav hev de bi tirkî xeber nedin nedin ew ayeta Allah Teala ew zimanê tirkî winda bê. Îngilîzî, fransizî Almanî, Rûsî, Çînî, Japonî evana zimanê Allah ayetê Allah Teala ne. Wate ku bare xeber nedin wê winda bê. Ê ana zimanê Kurdî heta niha hatibû parastin, hatibû muhafazakirin. Zimanê Kurdî winda nebûbû. Bi xêra mesela ti dewletê Kurda jî nebûn dîsa zimanê Kurdî winda nebûbû. Yek. Bi xêra medresê Kurdistanê li welatê Kurda feqih, mala, şêx, hicirk, feqih hebûn, li wa gunda dersa feqiha digotin, wî malayî, wî seydayî, wî şêxî dersa zarokê Kurda, dersa feqihê Kurda, Îslam, Quran digot bi zimanê Kurdî. Eva wa di elman de zimanê Quranê, wa di elman de Erebî, wa di elman de Quranê û bi zimanê Kurdî perwerde û eğîtîm dida wa. Bi xêra va medresa, va hicre, va feqa, va mala û feqeha zimanê Kurdî hate parastin ev yek û bi xêra dê û bab dayikê Kurda ji ber ku bi Tirkî nizanîbûn bi zarokê xwe re bi Kurdî xeber didan ev zimanê Kurdî winda nebû. Lê ev 20, 30, 40 sal e goyîdî Ev dewleta Tirka ya Ereba û êdî miletê Kurd elimandine Tirkî û zimanê Kurdî ji wan re negotin. Ev heq û mafê ku ew jî weke Tirka zimanê xwe perwerde û eğîtîmekê bistînin û zimanê wan serbest bibe. Ji bo ku ew nekir ewil sûncê dewletê û peyra ê got bê em dawa heqê Kurdî dikin ew bi xwe jî li zimanê xwe yê Kurdî nebûne xweyî. Zehfê vanê got em dava heqê kurdî dikin ew bi xwe bi zimanê kurdî nizanin û yê ku zanin jî di malê de bi zarokê xwe re bi kurdî naştexilin. Yanî vanê va siyasetmedarê goyê xwe dikine pêşengê kurda û dibê em dava heq û mafê kurda dikin ew bi xwe bi kurdî nizanin civînê xwe, mitîngê xwe, îştexaliyê xwe, televîzyonê xwe, radyoyê xwe, bernameyê xwe bi tirkî dikin. Ya bi kurdî bike. Hemû gotinê xwe, civînê xwe, Îştexaliyê xwe bi kurdî bike, bila tirk ji wan re lazim e, bila ew werin xwe biemînin kurdî. Çima tu ji bo wî tirka tu dibezê bi tirkî îştexilim? Tê Batmanê, tê Diyarbekirê, tê Mêrdînê mitîngê xwe bi tirkî dikî. Seyda ez nate heye deqekê. Ada bike no ez ez vê xilas bikim. Ez biqedînim. Kerem Ha. Kerem ka. Êdî derba mezin. Ka hêdî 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 xilas neba. Derba mezin yê ku li zimanê kurdî xist. Derba mezin ê ku li zimanê kurdî xist ewil sûncê van dewleta bû. Tamam dewleta Tirk ya Ereb Saddam li wê dirê, dewleta Tirk li vê dê, dewleta Sûrî li wê dirê. Lê belê dîsa sebebê vê jî ewil li Lozanê sed sal berê, 102 sê sal berê li Lozanê Sky People em Ewropayê kafira wilo bi zanebûn ev Kurd jev kirine çar Qet û hinek dane tirka hinek dane ereba û hinek birdewê de li çar dewleta bela kirina ev jî pîlana wa bû. Ev jî ji bo fitne û fesadiyê ji vî welatî bişixulênin kêm nekin. Dema tirka zimanê me re xizmet nekirin, alîkarî nekirin. Tirka em elima dine tirkî ser çava. Tirka em hînî kurdî nekirin, dilê wan naxwazê. Lê belê kurdê me yê got em dawa kurdî tê dikin çima ew li zimanê kurdî nabine xweyî? Ew bi xwe li zimanê kurdî nabine xweyî. Ew bi xwe di mala xwe de, di civînê xwe de, di partiya xwe de, di televîzyonê xwe de xweşik bi kurdî xeber nadin. Erê. Yanî di vir de sûncê dewletê jî heye û sûncê vê partiya got bê ez dawa heqê kurda dikim sûncê her dua jî heye. Erê. Sedî sed rast e Seyda. Sedî sed ev tişt Sûncê her dua rast e. jî îdî yaw ey PKK. Ey abê gon bên dawa kurdî dikin. Yaw dewlet ji te re mekteba çênake ser çava. Tamam çênake çênake. Ê tu çima ji xwe re meza ew Qedrî Yildirim hebû. Qedrî Yildirim mala bû, malayê medresa bû. Ew jî miletwekîliyê HDP'ê bû. Got min gelek cara min ji ba hevalê xwe yî partiya HDP'ê re min got were heyrin. Em ê di nav xwe de qurseke kurdî çêkin. Em ev ê partiyê em miletwekîlî bila biemîne xwe biemîne kurdî got nehatin. Xwe nedane ber. Ya mitîngê konsêra çêdikin. Ji her tiştî re ê dijminatiya îslamê re dikin lê li zimanê kurdî yanî tu xebateke wa tu unîversîteke wa tu tiştekî way ewkî nîne. Her tiştî dikin û ji kurdî re tu xizmeta wa çênebûwa. Bêtir kurd ji kurdîtiyê dûr kirin. Û ev nesla niha ji bo ku tirkî zanin kes bi zarokê xwe re bi kurdî xeber nadî di zimanê kurdî winda bû. Ev ne baş e. Zimanê kurdî ne zimanê nivîskî û perwerdeyê ya îdî lomanê winda bû. Rast e Seyda. Sedî sed rast e saeta te xweş Seyda lê qolay qolay zimanê me winda nabê. Heta ev qewmê me Yanî winda nabê lê belê wela Ev nesla niha dimêzênim, ev nesla niha zehfê wan yanî dawa eva ez geleka nas dikim yanî zehfê miletê me got çûna Saet xweş. Ew rast e. Lê exleb nizin ana miletê me ê got wan nas dikim. Ê got wan nas dikim. Yanî goya ji bo dawa kurdîtiyê îşkence xwariye û nizam çi bûye û nizam çi bûye 40 50 salî wî ye. 20 salî wî ne sê salî wî ne çûne Stenbolê, Enqere, Îzmîrê va bajarê Tirkan zarwê wî li wa da mezin bûne zarwê wî bi zarwê xwe re tirkî naştexilîn. Zarwê wî bi tirkî yanî bi kurdî naştexilîn. Zarwê bûne tirk zarwê wî zewicîne tornê wî neviyê wî çêbûne neviyê wî tirk in. Na na xebera tê ayê yê me bi xwe bi tê bi bi kurmancî doğru dürüst suncê me ye yanî ne suncê Meselem tê doğru dürüst. Doğru dürüst. Doğru dürüst bi Tirkî ya. Yani bezana te bi Kurdî zanê zarwê te jî bizanin lê zarwê zarwê te nizanin. Na na zarokê min jî qenc kurmancî nizanin xebera tê bi Quran xebera tê. Ê ana goyê dî em bimirin ev zarwê me bikevne şûna me de yê bê wele kalê me Kurd bû. Ew bi xwe ne Kurd in. Kurdî nizanê bê yê bê kalê me Kurd bû. Seyda gorî vê gotina te gorî vê gotina te kî kî ji partî bo Kurda bo ez zimanê dayikê kî jî xurt ew ê diyê diketin yanî gorî te kî jî baştir e? Yek ji va partiya ne ji Îslamê re û ne ji mafê Kurda re yek jî bi kêr nayê. Hemû jî je pûçtir in û batiltir in, hemû jî rê şaşitiyê ne. Seyda, Sîstema ku ne Seyda sîstema Îslamê. izna te heye di vir de ez naberekê naberê de tiştekî bêjim Seyda. Seyda. Neçin hemû jî ji rê derketîne ji çizgiya Îslamê derketine. Hemû jî Seyda ilmanî ne, layiqliq in, demokrat in, komünîst in, sosyalîst in. Seyda izna te heye ez naberê de tiştekî Bêgom te ji bêjim. wa berdin. Seyda. Bêjim. Belê. Niha Ê, ê. berê niha pênc deqa te got her zimanekî heyî Xwedê Teala daye û ayetek ji ya Xwedê Teala ye. Û her însanekî ku vî zimanî jî înkar bike ayeta Quranê û û gotinê Xwedê înkar dike ji bo ku ev ziman ne me daye xwe Xwedê daye me. Îro Seyda bi hezara ser vî zimanî keç û xortê Kurda her welew û li çiyayê Kurdistanê bê û her welew di nava va partiyê siyasî weke ku em bêjin Bila xeberdana xwe xilas bikin. nava partiyê siyasî ku belkî gelek tişt hene temam belkî em neecibênin lê belkî li gora derfet û îmkanê xwe gelek insana xwe ji bo vî zimanî xwe ji bo vê kulturê xwe dane kuştin û bedena xwe em bêjin Dijmina em ê bêjin dijminê miletê Kurd, dijminê ku va ayetê Xwedê Teala înkar dikin, vî zimanê ku Xwedê dayê me înkar dikin, dijminê wana bi hezara keç û xortê Kurda kuştin. Ez karim vê bêjim her însanekî ji bo dawa Kurdî werê kuştin ji bo ku ev jî weke li gora min weke ku tu cîhadê bike. Çimkî miletekî mexdûr e, miletekî kultura wî, dînê wî, dî zimanê wî hemû tê înkarkirin. Belkî mecal wilo nîne zêde ku em bêjin îmkanê me hebe her tişt sedî Dinyayê me ji bo ku bi hezarê sala ye zilm û zorî û tadeyî li ser me dibe ji her çar hêla ve ne ku ji ji rexekî tenê ve Seyda. Belê belê. Tamam. Belê. Rêga go. Belê. Rast e. Hinek miletê me ji bo ku heq û mafê Kurda hatiye xesibkirin, hatiye bindestxistin û xisûsî dawa wa derdê wa ji bo ku heyra bê em jî weka vî miletê derdorê dinyayê Tirk û Ereba, Îngilîz û Fransız a heyra bila zimanê me jî serbest bê. Ji bi vê niyeta pak û paqiş Belê. Çûna, berxwedanek kirina lê belê ê ku serekê wan in yanî ê ku çûne ketine bin destê wan de ew bi me re xayîn bûn. Em mesela ez ji vê dê çûma min gotiye qey rast a ev orgûteha ev rêxistina henê wê dawa heqê min bike ez jî bi wan hatime xapandina çûme ketime nava de yanî niyeta min rast bû lê ew ê ku ez ketime nav lapê wana de min hevsarê xwe kire nav destê wana de ew bi me kurda re xayîn bûn hevalê dewletê bûn û ji xeynî wê ewil niyeta wî pak û paqij bû temîz bû çû piştî ku kete nav wan de ew jî weke wa bû komunîst axlebê wan e bûne komunîst sosyalîst fikira wê partiyê wê orgutê a komunîstiyê a dijî îslamê Sosyalîsmê, komûnîsmê ji xwe re ecibandin, ji dîn derketin, ji dîn derketin. Ewil bi niyeta pak çûn, lê piştî ku êdî ketin nav wana de. Weke wa hereket kirin û fikrê wa yê dijî îslamiyetê li xwe qebûl kirin, evana êdî kesê ku layîqliqê û demokrasiyê, komûnîzmê, sosyalîzmê biecibêne ji dîn derdikeve dibe kafir û wekî dî. Yanî yek dawa zimanê xwe bike, dawa heq û mafê xwe yî dunyewî şexsî bike, kengî dibe şehîd? Heger ku musliman bê, ne layîq û demokrat bê. Ku layîq û demokrat bê, ew tu nikarê wê û cîhadê bike yek. Layîq û demokrat ew di ber sed heqê xwe de jî were kuştin. Mesela yekî kafir jî bê, heqê wî heye ku herê nav erdê xwe, erdê xwe biçênê. Tu herê zulmê lê bike, tu bê na wele nahêlin tu herê nav erdê xwe. Tu zulmê lê dikî, tu pê gunehkar dibî. Şayet ew ê kafir di ber wî erdê xwe de hate kuştin. Êdî ew kafir bû şehîd? Na, ew kafir nabe şehîd. Şertê şehîdîtiyê dibê ku misliman bê. Yekî kafir tu nikarî zulmê lê bikî, lê şayet te zulm lê kir, tu neheqî lê kir, tê cezayê xwe bînî, lê ew kafir di ber wî heqê xwe de werê kuştin jî nabe şehîd. Êdî kurmancê me a mafdar in, zulm we hatiye kirin, neheqî li we hatiye kirin, tade li we hatiye kirin, bila dawa heq û mafê xwe bike, ne di bin sîstema partiyeke layîq û demokrat û komûnîst û sosyalîst de, bila bi çerçeva îslamê dawa heq û mafê xwe bike, bila dawa hakimiyeta îslamê em bikin, ji xwe ku îslam, Qur'ana Allah Teala, şerîeta Allah Teala ku bû hakim, otomotîkmen heq û mafê hemû kesî heta yê heywanan jî tê parastin û tê muhafazakirin. Belê. Heyda çend dewletê çend dewletê Erebayê tey Farsa dewleta hey. Erê. Boçi êk mafê me Kurda naparêzîtin hemi em dibên kafir xeletet min nege em dibên kafir bes dîsa jî kafir mafê me Kurda diparêzî. Na na tu ma tu kafirekî mafê me neparastiya. Ji xwe kafira ev zulm li me Kurda kirin 400 sal berê li Lozanê em Kurd kirine çar parça li çar dewletan bela kirin bi zanebûn kafirê Ewropayê, Amerîka û Îsraîl û niha jî kafir zulmên me dikin. Neyarê me yê mezin ew in. Ji roja ewil de kafiran bikine nav lapê Tirka û Ereba de Guhal û û ji xwe ev Tirk û Ereb jî xulamê xulamê Amerîka ne di bin natwa wan de ne û xulamê wan in û niha Kurd jî bûne xulamê wan. Heta niha Kurd ne xulamê Amerîka û kafira bûn. Tirk û Ereb tenê di bin natwa wan de bûn û va dewletê NATOyê û xulamê kafira bûn. Niha êdî Kurdê me jî dibê em ê wilo bikin. Yaw nabê heyra va kafira sed sal berê ji xwe ev anî serê me vê dê bîr nabin. Erê. Erê, Lozanê da werê Ka ez telefona xwe bêjim camêrekî ez telefona xwe bêjim ê ku bixwaze telefona min bila qeyd kê. Yekî telefona min xwestiya 0 535 0 535 376 376 09 08 Xêra xwe yek ji numera min binivîsên a li wê dê binivîsên bila bibînin. 0 535 376 0908 Yani ev partiya ku hûn dibê heq û mafê me diparêzê a bi me re xayîn e. Tu parastina heq û mafê me nekiriye. 0 535 Belê 0 535 535 376 0908 Xalê mela. Ho ho bêje kerem ka. Sadet heye sewalek işte bikim. Kerem ka belê. Em ê ya Kurdîtî mesela Kurdîtiyê ku zanî ji xwe zanê ku nizan bêje ta sibê jêr bêje Baqê nîşka ye. Ez ê ez tiştekî meraq dikim mesela hevalekî min li îş bû tiştek pere dane camêrekî. Ew camêr jî weke ku dibêjî nexweş bû lê heye jî nebû. Weke ku du sal weke heke salek du sal pişte çû ku çima perê min nadê min got nînin. Erê. Got nînin. Got heta heftekî di milet dime te dime tenê tenê tinanê wala ez ê nizanim çi tiştek im. Ew jî nexweş e qey doktor gotiye tê va nêzîka min rê wî jî gotiye heta heftekî dîwerê tu min bibînê tê perê xwe bê tu min nebînê jî û û piştre çû got wî mirî. Tu ji tu ji bê vê meselê tu dibê çi ye? Wala Ana wextê ku deynê yekî li yekî bin, deynê yekî li te hebin û karibê bidê û nedê yanî îmkana wî heye pere pê re hene û nedê ew jî zulm e neheqî ye. Yani ev ya zulm e. Karê bidê û nadê. Dereng têxê. Hema Dereng tê. Ev ya Zanê zulm e. guhê mirê. Zanê guhê mirê jî. Û ne ev wê dikenim yani Xwedê Teala me efû kî ev wê dikenim. Zane guhê mirê gotiye tu hefteyekî dî heka heka vê meha were heka te ez dîtim tê Ya ê da Allah Teala ya Allah Teala me tev de hidayet kê. Allah Teala Selamu aleykum hoca. Selamu aleykum. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve Aleyküm berekatuhu. selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Valla mela xatirê te û civata te xweş ola zî Wala ba Seyda, merhaba Ya ştara. dengê zaroka tê. Ya di xatirê we. Başım inşallah. Oğul bey. Çavan sen Xwedê ji razî bin baş bin. Ehmed dê bavê te. Seyda serva îsanê go yanî gêncê go zewicin û ji de yanî naçine nav malê. Diya xwe û bavê xwe diqerin tu ji vê re çi dibêjî? Belê belê. Ya vêga dizanê ana ku ew dêwbav îhtiyaciya wa bi xwedîkirinê hebê û dê bavê xwe wilo bihêlin yanî ev ya gunehkarî ye. Pê gunehkar dibin. Ew zar û mecbûr e li dê bavê xwe mêzinê. Lê wadê ku îhtiyaciya wa pê nîne Îhtiyaca wan bi xizmeta zar wan nîne bi kêrî xwe tên ya baş dîse jî ew e yanî bê riza dê û bavê xwe yanî neçin cê nebin riza dê û bavê xwe bistênin. Lê ev heye wextê ku sê çar bira bi hev re a zewcandî bin û di nav malê de bin. Ya temam bira wê leb bikin zarwê wa leb nakin. Bûkê wa leb nakin. Pîrek leb nakin. Ê wê her roj şer û filan û pevçûnk bê. Ê wekî ku her roj şer û pevçûnka heyra bila her yekî ji hev cê bibin û dîsa birayê hev û dîsa dê weledê hev û dê bavê hev û zarwê hev watê ku tamam yekî tenê bê ser çava bila di nav malê de bê. Yanî dê û bavê wî welew ne muhtacê xizmetê ne jî ema sebra dê û bav wê pê werê. Yanî ya baş ku bê riza dê û bavê xwe neçe. Yanî Ehmed dê bavê te seyda. Wa dê û bavê wî bê pê gunehkar dibê. Lewra dê û bavê mo tiştekî ji mo re bêje ku piştî ku ne tiştê guneh bê tu mecbûrî biya dê û bavê xwe bikî. Tiştê guneh de biya dê û bavê xwe nakin. Lê tişta ku ne guneh bê yanî miho biya dê û bavê xwe bike baş e. Seyda yeke kemî dî jî heye kurê ne me cenazeyê wê jî bêjim. Erê. Ev ji bo zika heywên ya sewêl çiqasî em çilo bikin yanî ser vê naka jî em dixwazin ku em tam zanibin. Zekata pes? Ha. Ha zekata pes. Belê belê. Zekata pes. Ana pezê te 40 bê û heta 120. Ji çilî heta 120 tê pezekê bide yek lê dikeve. Mesela te dibê serê çilî yek Yanî 40 jî bê tê yekî bidê, 80 jî bê tê yekî bidê û 120 jî bê tê yekî bidê. Lê got bo 121 îdî dibê du pez. Tê du peza bidê û pêştira û ya dî niha nayê bîra min. Îdî ser 120 û sed ser 120 û çendare îdî tê siya bidê niha nayê bîra min. Min a ji bîr kirî. Wela ez ji çilî heta 120 jî yek peza. Got bo 121 îdî dibê du pez. Êdî jê zêdetir niha ne li bîra min e bê gol kitabê mêzênim. Şev baş. Şev baş silav û rêz. Ser çavaran. Ya sêdê ez dixwazim ku destûra we hebe. Rastî ez nizanim min bêhna dî guhdarî we kir. Ez dixwazim hindek mijarekî dahûrandin bikim û piştre hûn jî fikir û remanê xwe bibêjin. Niha serê her tiştê ez vî bêjim. Niha her komînîzm ya da kom komûnîst bêol nînin. Yanî ne ku tu wisa didahûrînî ew şaş e. Çima şaş e ez wî jî bêjim. Dengê xwe dikarî bigirî kerema xwe bila deng dubare nebe. Hevalê Kurdistanê. Ji ber ku çima şaş e ez vî bêjim Seyda. Yanî dema ku em bi jiyana Hezretê Mihemed bifikirin, naveroka Îslamiyetê dema hêj desthilatdarî neketî nav de di esasê xwe de civakbûn heye. Civakbûn ji xwe komîn e. Komînîzm yanî di îro belkî em bibêjin lîteraturê de hin tişt hatine guhartin, navê wî kirine komînîzm bi dewleta Tirk ya da em bijin dewletê dagirker civaka Kurd heme jiyana xwe de komîn bûye. Yanî tu îro kîjan. Baweriyê Kurda bifikirî bifikire jiyana wî komîn biye. Di îslamiyetê de parvekirina ku di naveroka îslamiyetê heme di nava civaka Kurd de heme ev hebû. Niha îro dema ku em komînîzmê wekî bê dîn pênase bikin eva şaş e, bê ol em pênase bikin ev şaş e. Em ê bi jiyana Hezretê Mihemed baş fêm bikin. Heger ku em bi jiyana Hezretê Mihemed heta peymana Medînê, em peymana Medînê ana tu peymana Medînê bêjî min peymana Medînê çi ye? Ez ê bêjim, ez ê bêjim ku naveroka ku Marx dibêjen ew naverok e. Yanî naveroka ku Marx Marx dibêje dahî ew naverok e. Na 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 na. Bêbextiya li Muhammed neke. Ne wilo ye. Bêbextiya li Muhammed neke ya. Na na qat'i ye. Destûr bide, destûr bide ez biqedînim. Na ez ê hinekî naberê bidimê de payre çênabê. Na na ez biqedînim ma xwestina xwe neqedin. Bêhêle ez ama tu nahêlî min ze ku destûr bide ana tu. Na na ka ez ez vêya çend gotin ez bêjim dî payre dewam bikim. Tamam dîsa jî tu yê bidomînî dîsa jî tu bidomînî ya dî ya di diyê ez bibêjim. Ez bersiva van nedim ava gotina te bi xeletî kete serê hineka de ew hinek belkî herin lê bersiv nehatiye û herin ava gotina te xeletî Tersî Îslamê ye na. Ez te re bibêjim. Mêze te got ku tevgera azadiyê ya deva Kurd a ti fayda we ji bo Kurdan neçêbiye. Ka hêdî misade bike. Tu rê nadê min bisekine. Berê komûnîzmî, sosyalîzmî, layîqliq, demokrasî, ilmanî ev ya kafirtî ye. Ne bêolîtî ye. Ew jî oleke wan e lê ne ola Îslamê ye. Ol yanî rêç û rêbaz û qanûn û nîzam. Di dinyayê de kesekî bê ol, bê dîn tune ye. Îlla tu bi dînekî ve girêdayî yan tu bi dînê Allah Teala ve girêdayî, dînê wî Îslam a. Yan jî tu bi dînê beşerî ve, dînê ku însana li cem xwe çêkiriye. Komûnîzm bê, sosyalîzm bê, layîqliq bê, demokrasî bê, filahtî bê, yehûdîtî bê, êzîdî bê, mecûsî bê, hîndoîzm bê, şîntoîzm bê, konfîçîzm bê, bê çi dibê bila bibê, navê wî çi dibê bila bê, di dinyayê de du dîne tenê hene, îslam û kufr. Ji xeyrî îslamê ewqa dînê dî kafir in. Sîstema komûnîzmê kê çêkiriye? Ji cem Allah Teala hatiye? Na, însanekî çêkiriye. Dijî ya Allah Teala ye. Ha tiştik ne wek îslamê tê de hebin mana wê ne ew e îdî tê bê naxwe kamê komûnîzmiyê. Yani belkî di nava kafirtiya de mesela here nava hîndoîzmê de di nav dînê hîndoîzmê de belkî tiştik ne rast hebin li gorî îslamê. Îdî naxwe me bê ha wela filan filan tiştê hîndoîzmê î qenc û baş e wek îslamê nexwe em hîndoîzmê qebûl bikin. Na. Hînduîzmê em qebûl nakin. Axaftina xwe davî nekir. Axaftina xwe davî nekir bû bila davî kir ba. Müsaade bike. Müsaade bike. Parvekirin. Mesela divê komünîzm parvekirina. Na parvekirin di İslamê de Tê li ku dê malê xwe parve kê, tê li ku dê parve nake, wek sîstema Îslamê tê parve bikê. Go ew parvekirina te ne weke ya Îslamê bê, Îslam vê qebûl nake. De heydê, tu dibê parvekirin, ê kerem ka. Tu şixulî ya û ez ê min a neşixulî ma. Ez naşixulim. Çar pênc heb hûn birayê hev in. Di malê de tu şixulî ye, tu xebitî ya û birakî te heye eware ye naşixulê, de heydê malê xwe pê re parve bike. Heydê. Ha niha belkî tu ji min zengîntir î. Di heydê malê xwe bi cîranê xwe re bi min re parve bike. Çima tu parve nakî heke bira rast e. Îslam dibê tê zekata xwe bidî. Tu mecbûr î zekatê bidî ev yek. Ji xeynî zekatê teşwîqate çêdike dibê sedeqa jî bida. Cîranê te te dît bi te hewce bû alîkariya wî bike. Lê got bê mecbûr e. Ê te di erebê te hene, di xaniyê xwe hene, di welhasil sed donim eraziyê te heye, heydê vî eraziyê xwe bi gundiya re, bi cîranê xwe re parve bike, na. Kî ji we wilo dikê? Di heydê kerem ke wilo bike. Îslamê wilo negotiye. Got bê na wele tu mecbûr î tu parve bikê, ev mecbûriyeteke wilo dijî Îslamê em vê qebûl nakin. Peymana Medînê gorî Quran û hedîsê bû. Di bin serokatiya Muhammed aleyhîsselatu weselam de bû. Peymana Medînê serok yê rêveber yonetîcî Muhammed bû. Rêveberî nekiriye destê Yehûdî û Filaha de. Di Medînê de. Li vê dirê di komünîzmê sosyalîzmê de rêveberiyê din e şerîeta Allah Teala na rêveberiyê dibê em ê qanûn û nizama ji xwe re çêkin. Ji xeynî wê mesela Wala ezî kelam Ji xeynî wê mesela sosyalîzmê her kes kolê dewletê ji dewletê re dişixule özel milkiyet jê re tune ye. Di ewa Medînê de ev tişt tune bû. Her kes xweyê mafê xwe bû, xweyê eraziyê xwe bû, xweyê xurmê xwe bû û bi xwe ew dikir. Ema di mesela sosyalîzmê, dewleta sosyalîzmê de ev tine her kes dewletê re dişuxile. Têre ji salê heya salê qûtê wî, mala wî awayî de ozel milkiyet jê re tine jî şexsa re. Merheba yor. Belê Seyda. Belê ev ya nuqteke muhîm bû belê Seyda. Eynî yek ev ya got te anî ser ziman. Di îdî yanî bingehê Sosyalîzmê, komûnîzmê tiştê wê dijî îslamê bi hezaran e. Yek jê ev e. Mesela hemû ane nayêne bîra min. Ez nizanim. Ba Xwedê ji te razî be sêda anî bîra min. Hemû kes wê ji dewletê re bişixulê. Dewlet jî wê çi ke yê li gorî îhtiyaciyê te bê çiqasî heye salê carekê wê qûtê te bidê te weka tu heywana xwe êm dikê, kerê xwe, dewarê xwe tu êm dikê, gayê xwe yî cuht tu êmê wî bidê de lê sibê hetayê barî ji te re cuht dikê. Bar dikişênê, barê zêra jî bikişênê ji te re ne. Lê tu êmê wî diyê de. Dewlet jî weke kera, weke hespa, weke dewara, weke gayê cuht wê te ji xwe re şixulênê, êmê te dê te û xilas. Îslam dibê na, dibê ji xwe re bişixule. Te çi qezanc kir ji te re ye. Lê belê tu zengîn bûyî tê zekata xwe bidê û tu dixwazî zekatê bide min, ez ê ji te re bela bikim û tu dixwazî tu bi destê xwe here bide feqîra. Ji vê pê ve tiştekî dî nîne. Hadîse jî teşwîqa li ser îdî ji xênî zekatê teşwîqê dike dibê alîkariya yetîma bika, alîkariya bindesta bika, alîkariya esîra bika, alîkariya deyndara bika, welhasil cîranê te yî birçî bê alîkariya wî bika teşwîqê dike. Lê wekî dî mecbûr e tê malê xwe pê re parve bike wilo nîne. Ê kerem kanka te dibê komûnîzm baş e heydê ew malê ku niha yî bi te re tu dê cîranê xwe heydê parve bike. Belê. Mamosta ez pirseke min dî heye xwe gelek cara şîrove kiriye destpêkê seydayê delal û xêr hatî ser çava hatî me ji mêj ve dengê te nekiriye mamosta ji xwe te şîrove kir te ser ziman xweş şîrove kir bi rengekî rast û dirist saeta te xweş pirsa min dî Tirkê em gelek misilman li Ewropa na bes zanê seyda tiştî dî min ji bîr kir bêjme te bes ew kesê ku baweriya xwe bi zimanê xwe nayênin yanî li ba Xwedê çi guneh heye Xwedê çi muhaseba wa bike. Te ev nake negot. Ji ber ku min ji te pirsî te ew negot. Xarê mala qewet bê bereket bê ji te re. Kesê ku bi zimanê xwe Ka musade bike mîkrofona xwe bigire bila ev pirsa xwe xilas kin bersiva wî bidin. Xwedê bereket bê malê te xalê tu çawa yî? Rabbil çi gunehê wa heye çi gunehê wa heye ku bi zimanê xwe naştexilin û ya di duwa seyda Piçekî ser kesê kafir biştexila ê kafir. Mana kafir te gelek cara gotiya bes civat xwazê dîsa heskê. Û ya siya ew kesê li Ewropa dimênin zarokê wan nake ew xwe misilman in û zarokê wan mezin dibin fikra misilmantiyê ji serê wan derdikeve hinekî ser vê jî şîrove bike ji kerema te. Û car dî tu bi xêr hatî mamosta Delal. Baş e çawa. Xalê mala tu çawa yî? Baş e. Yani te sax be. Tam em pirsa wî bersiv bidin. Ola xalo ke min got kêfa min ji te re tê tu weke bavê min î însanekî baş. Hûn nebêjin. Na hûn nabêjin. Ne wê gotinê. Lê em weke birayê hebin. Îvan Müşterê Xuda ji te razî bê rehma Xwedê li dê bavê te. Nem got însanekî baş î saygî saygî baş a. Ehmed Allah Teala me tev de qenc û baş bike. Ya İslamê Allah Teala me sabit bike qenc û baş bike inşallah. Hayra ana Ez ê paşa pirsekî kim xalo. Ka dekerem ka pirsa xwe bike. Vêga mesele însanekî êzîdî ye karî îşê wa ew pere helal in heram e xalo. Tamam em ê bersiva te bidin. Musade bike. Û xwarina wa jî helal a. Tamam ka musade bike. Em ê bersiva te bidin. Bersivê ya ewil em bidin. Xeyra. Hêga ziman me got ayetek ji ayetê Allah Teala ye. Got tu bibê ser sebebê windabûna wî zimanî wî ayetî tebî tu mesûl dibê. Ew jî mesûliyeteke dibê gotinê lê ew ziman winda bibê. Lê piştî got yanî bi neştexaliya te tenê ziman winda nabê. Yanî tu tenê naştexilê. Yani pê farz kifaya. Dixwaze biştexile dixwaze neştexile. Piştî ku zehfê însana diştexilin, piştî ku winda nabê, weze tu neştexilî, tu pê gunehkar nabê. Lê wextê ku kes neştexilî, tu kes bi wî zimanî naştexilî, heskê tirkî bê, erebî bê, çi bê, tu kes bi wî zimanî naştexilî, lê nabê xwe nabê xwedî heta ew ziman winda bû, ê ku neştexilîne hemû pê gunehkar dibê. Lê wextê ku hinek pê diştexilin, hinek naştexilin, êdî ew Kêmaya wî ye yanî tu gunehê jê re nîne û tê weke farz kîfaya. Seyda di vir de kêmasiya ye, pirsa wî kêmasiya ye. Evî camêrî mabesta wî ev bû. Binê cenabê we got ku ev ziman û ayata ji sûrê Rûm jî û ayata ayateke din jî heye ya Hucurat ya 13 jî qala van tişta dike. Û çiqas pêxemberê ku hatiye bi lîsanê qewmê xwe ya jî bi zimanê qewmê xwe hatiye. Yek bi zanebûn gava ku înkara vê ayatê bike, bê çawa ayata li mêjê ya rojiyê ya hecê ya van îbadetê din ya van ayatê dîtir ke înkar dike, ew ayat înkarkirina ayata ya ziman jî kufir e. Seyda. Belê belê. Belê bi vî miqamî ku bê heyra ez zimanekî bi zimanê kurdî nas nakim. Ez zimanekî bi zimanê tirkîtî ez nas nakim. Pirsa vî camêrî ev bû Seyda. Bi wî miqamî bê Tamam wî miqamî bê ez zimanekî halo nas nakim. Ew bû Her kufr. bijî Seydayê Delal û ev bû pirsa Tamam. ev bû. Ha bi meqseda te ev bê ser çava cewab jî ev e. Yanî ez qebûl nakim zimanekî bi navê kurdîtî ez qebûl nakim. Zimanekî bi navê îngilîz, tirkî, zimanekî bi navê tirkîtî ez qebûl nakim. Ez ê vî zimanî qedexe bikim. Zimanekî bi navê tirkîtiyê tune ye. Ez vî zimanî qebûl nakim. Bila ziman newê ştexlandin. Ha bi vî miqamî dijminayiyê pê re bike Helbet ew ya kufr e. Seyda em vegerin ser mijareke di got destûra te hebe. Hinek mulhid, hinek mixriq bi navê Îslamê va roja dane pêş ku pêxember silavê Xwedê li ser bin berê şirk di nav şirkê de bû Xwedayê Teala ji şirkê parast. Di vî warî de gotinê we çi ne hûn dixwazin çi bêjin Seyda? Axleb vanê ku bi navê reqema 19 Ha, belê Seyda. Quranê dikine maska bin ayeta Quranê de va tişta dibêjin halbikî tişkî werê tune ema mixabin ev propaganda tê kirin. Seyda pêxember Îbrahîm Muhammed aleyhissalatu vesselam van pêxemberê ku Mûsa mesela ji zarûtiya wî de hate perwerdekirin vana ev ketine şirkê an na? Belê. Evanê ku bi vî miqamê dibê em ê li ser reqema nozdeha sekinin û em ê Quranê ji xwe re tenê qebûl bikin li gorî xwe û hedîsa qebûl nakin ev jî rengekî înkarkirina Îslamê eşkere eşkere nabe wela em Îslamê dîn qebûl nakin, em Quranê ji xwe re kitab qebûl nakin, em Muhammed pêxember qebûl nakin. Eşkere wilo bêjin sefa wa tam diçe ser sefa kufrê êdî ker û golik jî wa dihesin. Êdî çi dikin? Quranê xwe pê dine nîşandan dibê em li pey Quranê ne lê belê wan ayetê Quranê ku ji me re tefsîr dike mufessirê Quranê tefsîrê ê ku Quranê me bide fêmkirin Muhammed aleyhissalatu vesselamê ku Quran jê re hatiye ku wî ji dewrê derdixin Hedîsa qebûl nakin û ayetê dî jî dî. Her kes kî gote hedîs ji dewrê derxistin, te mufessirê Quranê Muhammed ji dewrê derxist, êdî kî kîjan ayetê bi ku ve bikişênê, êdî jê re museîd e. Her yekî karê bi deverekî weke lastîkê bikişênê, ew înkarkirina Quranê û înkarkirina Îslamê ye. Evan kesê wilo ew kafirê kafir in. Ji kafirê dinê jî tehlîkelîtir in. Yehûdî, Fula, Êzîdî, Mecûsî, Hîndû Kî ji wan kafiran jî tehlîkelîtir in, lewra avana xwe bi rengê Îslamê xwe dine nîşandan û eleqa wa û Îslamê pev re nîne ji Îslamê derketîne, avana kafir in, divê ku em wana nas bikin. Hatina pêxemberekî dî ji xwe re qebûl dikin, bi piştî Muhammed re yekî niha beriya niha sih salekî wan miriye, wî ji xwe re pêxembertî qebûl dikin. Avana jî texlîtekî kafiran e. Divê ku em wan ew nexapandin û Quranê weke xwe mane dikin. Heqê tefsîrê nadine pêxember lê ew bi xwe piştî 1400 500 salî radibin Quranê li gorî xwe tefsîr dikin. Belê Seyda. Û pirsa yê dinê Seyda wî camêrî tê pirseke wî mabû ku Evanê ku li Ewropayê ne, ne li Ewropa tenê li va dira, Misliman in lê zarokê xwe li gorî Îslamê mezin nakin. Îslamê ji wan re nabêjin. Ne ku nabêjin, ew bi xwe Îslamê nizanin, êdî çilo Îslamê zarokê xwe re bêjin. Perwerdeke îslamî bare nîne û naşêne ber destê yekî dinê ku perwerde û eğîtîma îslamê bidê wan, ê dibe sersebebê ku êdî hindo hindo zarwê wa ji îslamê dûr dikevin mesûliyeta wa barê wa sto wa de ye. Ya mesela dipirsin ya dibê ku ma em bi zarwê xwe re bi kurdî neştexilin ma guneh ne guneh vê dipirsin. Lê ku dibê em zarwê xwe re em îslamê nabêjin ma ka ev jî guneh ne guneh e? Mesela ya mezin ev e. Te ji zarokê xwe re debijê berde ku tu bi zimanê kurdî pê re biştexilî bi zimanê tirkî ê zimanê xwe yasîn. Te îslama te jê re negotiye yan te neşiyandê bir destê yekî zana mesûliyeta herî mezin te bûyî ser sebebê ku ev zarok bû kafir ser îslamê derket ji dînê îslamê derket te wiyabê te bi destê xwe te wiyabê te cehenemê mesûliyeta mezin ev e dibe ku em li ser îmana wan em bisekinin. Û evê dî jî erê û mana kafir got çi ye? Kafir ew ê ku dînê îslamê ji xwe re dîn qebûl neke, henek û tinazê xwe bi îslamê bike, ji xeynî îdeolojî û sîstema rêbaza îslamê rêbazeke din, sîstemeke din ji xwe re biecibêne, ew dibe kafir. Kafir maneyê ku red dike, înkar dike. Û em herin şixulê yekî kafir bikin. Kafir mana wê ew ew cotkariyê ku cot dike û wê tovê ku dixe bin erdê û vedişêre. Yanî dibe şêrê. Yani insana gava Ayetê Allah Teala heqîqetê rast. înkar dike. Yanî heqîqeta mezin ew e ku hebûna Allah Teala qebûl bike, hakimiyeta Allah Teala, îlahtiya Allah Teala qebûl bike, vî vî heqê îlahtiya Allah Teala diveşêrê, vî heqî dê însanekî weke xwe ava bû kafir. Erê. Û tu şixulê yekî kafir karê bike an na? Ew pirsî vêga yekî kafir ne yekî kafir bî. Tu yê herê îşê yekî misliman jî bikî em ên îşê wî mêzênin. Yekî misliman bakire te got were dîwarê hewşa min çêka, xaniyê min sewax bika, tu karê di vê îşî de. Tu karê her yekî kafir jî. Lê yekî misliman bakê te bê were dikanekê ez ê çêkim di vê dikanê de ez ê bîrayê firoşim, ez ê qumarê bidime lîstandin. Mêze îşê yekî misliman e jî te herê ji wî mislimanî re Ti dikanekê çêke ji bo ku îçkiyê qumarê tê de bifiroşê. Hingî tu pê gunehkar î. Ew mislimanê ku wî xanî çê dikê jî û yê ku tê de dişixulê jî hemû tê de gunehkar dibin. Hayîdî tu çi wî îşeyekî kafir. Ew ê kafir ku were xaniyê min ê ku tê de rûdine wî xanî sewax bike. Tamam. Tu karê tê de bişixulê. Were erdê min cehd bike. Tu terektora te heye dibê were cot bike. Tamam. Tu karê cot bikê. Lê got evê kafir bêjî bê wela ez ê dikaneke îçkiyê vekim, fabrîqeke îçkiyê vekim wele tê de bişixulam, hingî ne caiz e, bi kêr nayê ne heram e. Xwarina got didê te ewê kafir goşt, em ê li ser goşt bisekinin. Heger ew goşt bi destê mislimanekî hatibê gurandin yan filahekî yehûdiyekî bi navê Allah bîsmîllah gotibê gurandibê, tu karî wî goştî bixwî. Lê ji xeynî goşt wa xwarinê dinê sabar û birinc û tirşik û sabar û fasulî û fêkî û taamê dinê ê hemû kesî dikarê bixwê. Misliman jî bê kafir jî bê dikarê bixwê. Goşt tenê eger bi destê mislimanî yan bi destê fila û yehûdiyekî hatibê gurandin ew fila û yehûdî jî got bîsmîllah gotibê ha. Lê got Yani bîsmîllah wan kesê negotibê alê kîtab, wan kesê alê ha ehlê kîtab û dê kîtab yanî kîtaba fila û xwe yehûdî. li pey Lê got ne rêça fila û kîtaba yehûdî xwe bê. ne. Şirîka ji Xwedê re çê nakin li pey rêça kitaba xwe ne ehlê kîtab Erê. ku bi vî şeklî bin kî şer jê ke Quran ji me re helal kiriye. Erê Hema erê. wextê şirîka ji Xwedê re çêke û tişkî dî. Ha belê eyn wisa ye. Erê Seyda. Ka ê ku werin bila kerem kin. Ev hevalê me dê Abdullah. Seyda merhaba ji te re. Ahlen ve sahlen merhaba. Seyda dengê min Belê belê dengê te tê. Seyda dixwazim pirsekê ji te bikim. Ê kerem ke. Va hevalekî min ê ji min re di ozanê de ya skê ser WhatsAppê. Bêjê ma Seyda halo derketiye ser TikTokê halo we'za dike guneha an ne guneha? Seydayê min spas ji bo hemû Ser çavê min ahlen ve sahlen Rojava. Ma vêga gum ho we'za bike. Tu we'za bike çima guneh tu li ku dê we'za dikê bike. Me Tu dixwazê Niza go go li ser TikTokê weazat kê ma kêr tê an kêr nayê me. Waz guneh in. Waz ne guneha. Tu waza bikê ne gunah. Lê ana li vê derê tiştê heram bêjim. Ez gotinê fahş û çapal bêjim. Ez tişta dijî İslamê ez bêjim hangî bû bû guneh bû heram. Wala xeberê te tu jî rastî dibêjî lê wilo ser WhatsAppê ji min re ez kem got. Mesîhî fileh Selamu aleykum Seyda. Cemaat. Kitaba Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullah. Seyda em ji êvar de guhdarî dikin tu zanê li ser mesela kurdîtiyê û filetiyê û yahudîtiyê tu zanê. Ka Seyda. müsaade bike. Erê bêje Abdul Xaliq. Bêje. Abdulxaliq erê. Ya tu zanê çawa xelkê me kiriyî çar perçe. Alo. Yani xelkê ji zemanê Lozanê me kiriyî çar perçe. Tamam. Û em bi xwe jî di nav xwe de em bi çar perçe em bûnî em bûnî çel perçe Seyda. Zanê yani ne siyaset me ne siyasetmedarê me ji bo vî miletî göreva xwe dikin û ne alimê me göreva xwe dikin. Zanê. Nebê Kes hemû alim. tiştekî ji hevdû dernaxîne. Hinek na na hemû alim ne Bilem Seyda. Siyasetmedarê me Seyda em em hemû kêmanî li ku de yî? Mesela mesele zanê kêmayî çi ye? Ev sed sala zêdetir ji bo ku di nav me de Quran ne hakim e, ev sed sala Tirka jî Ereba jî li vê Rojhilata Navîn ewil Tirk û Ereba çû qanûnê kafira layîqlik û ilmanî û demokrasî û komûnîzm û sosyalîzmê wan anîn. Qanûnê Fransa, İngiltere, İsviçre qanûnê kafira anîn. Quranê berdan pêwatê ku Quran ji nav me derket êdî pirsgirêk û zulm û neheqî û tehde di nav me de wê bela bibe û bela bûye. Mesele ji wê ye. Heta ku İslam nebe hakim ev pirsgirêk tu pirsgirêkê dî jî çareser nabin. Divê ku İslam bibe hakim. Ewil divê ku mafê Allah, heqê Allah teslîmî Allah were. Heqê Allah çi ye? Hakimiyet e. Yani ku qanûn Allah Teala bê hakim. Heqê Allah Teala çi ye? Îlahtiya. Em em îlahtiyê nedine va partiya. Gava te îlahtî yani rêveberî yönetim qanûnçêkirin mafê qanûnçêkirinê ji xeyrî Allah te da va partiyê xwe yê siyasî te wan kire serok û mezin û te Allah ji dewrê derxist qanûna wî êdî pirsgirêk çareser nabin wê zulm û tadayî wê hebê. Ha pirsgirêk ji wê ye. Êdî ev siyasetmedar ji xwe ne heval Alê me ne. Ev siyasetmedar me dixapênin, bi navê kurdîtiyê me dixapênin. Kurdîtiyê îstismar dikin, ti eleqa wan kurdîtiyê pev re nîne. Ev yek. Û alim jî ne hemû qismek alimê ku bi sîstemê ve girêdayî ne, ew jî sûcdar in. Te fêm kir. Em nabê hemû alim, alimê ku bi sîstemê ve girêdayî ye, ew jî şirîkê vê zulmê û neheqiyê ye. Û mesele ev e yanî. Ya Seyda mesele çi yani ana millet millet wek wek milletê Kurd bi ola xwe bi girêdayî bi dînê xwe bi girêdayî tune yî. Heta niha wilo bû lê ji vir û pê de Kurda jî dev ji ola xwe berda. Kurda jî pey partiyê xwe yê komûnîst û sosyalîst dev ji ola xwe berda. Kurda jî dev ji İslamê berda. Mesela Vaya me TikTokê de Kurda dev ji dev ji ola xwe bernedayî Kurda dev ji ola xwe berda baya dev ji İslamiyetê berda ba niha Kurda zû de ew ji wek xelkê bivana dewlet. Kurd hînî jî bi dû ola xwe de bi dû İslamiyetê de ne. Na Kurda jî Belê Seyda ana zanê Seyda zanê Yani çawa. camêr vekirî dibêje dibê ji ber ku Kurd oldar in û xwe bi olê ve girêdine dane nebûne dewlet yanî sebebê nedewletbûna wan îslam e. Wêr warê dibêje. Na gowilo Na ez nabêm İslamı. Na na ez ne wer dibêjim. Na na yanlış bela neyê fehm kirin. Ez nabêm İslamı. Me ez nabêm sebebê wê İslamı. Na. Ez Êwê xwe jî çaxê insanekî ez ji Xwedê bawer dikim û ez zanim pê Xwedê jî tiştek tiştek çê nane cihê. Yaw ma qey ana dewleta Tirka, dewletê Ereba qey bi serê xwe ne. Ne ne ew jî na bi serê xwe ne. Yani ew jî xulamê bin NATO'a Amerîka de ne. İsrail de ne. Avrupayê de ne. Seyda ama millet milletê me bêtir zulmê dibîne. Ana milletê me ji bo zulmê dibîne gerek rêk jê bê dîtin. Gerek ku wela rê ev em ê bi riyê xelas bin. Abdulxaliq tu ji mala tu ji mala ji hecî û sofiya û Tamam oldara Kur'anê bi kitabê dibê Kur'an heta nebe hakim. Ama ji bo Kur'an bibe hakim jî quwetek lazim e. Rast e rast e. Miletê me yê Kurd bi nisbet bala Ereb û Tirka ve bêhtir di bin zulmê de ye. Em wê din înkar nakin, rast e, xebera te ye. Erê. Miletê Kurd mezlûm e. Erê. Na yani Lê belê ana pirsgirêka me ne kafirîn ya Ermenîn ya Yahudîn e. Pirsgirêka me bi xwe bi xwe pirsgirêka me nav me de ye yanî. Belê, Em belê, ê belê. berê em pirsgirêka xwe safî bikin. Çünkü em herkê serîkî dikişînin. Belê. Yani em herkê serîkî dikişînin. Ana kesek ji bo vî miletî nabê avê riya weleh ez ê aqilkî bide me herkes dibê em aqilmend in ama em rê jî ji ber me narin. Heta İslam nebê hakim rê ji ber me naçê û xilas. Ev 40 50 sala ev 40 50 sala bi navê Kurdîtiyê em xapandin. Mesela neyarê me bêhtir em nexapandin. Ji bo ku rêbaza wa sîstema wa komûnîstî bû, sosyalîstî bû. Niha jî bi İslamê re dijminayê dikin. A wê rojê li Kobanê li çend bajarê Sûrî ê Kurdistana Sûrî ev PKK derket çarşefa İslamê sembola İslamê emrê Allah Teala'yê tesetturê bi hinceta DAIŞ'ê ku hincetê ew dikin avête bin piya. Ê DAIŞ'ê êdî rahişte çarşefê qey çarşef ji DAIŞ'ê ve derketibû. Çarşefa İslamê tesettura İslamê emrê Allah Teala 1500 sal berê di vê Quranê de ye. Êdî radibe dirûvê wê de êdî bila neyartiyê çima bi İslamê re dikê, bi çarşefê re dikê. Ê DAIŞ'ê rahişte Quranê jî na xwe da me vê Quranê bavêj. Em Quranê Seyda na mesele Quranê la haşa ardê. mesele ne ew Na ana na bu yani xwazim bidime fêmkirin ku ev ê me ev me re xayîn in. Ev ê ku hûn dibê ew bi xwe me re xayîn in. Seyda ev Na cavê Seyda em tiştekî ana ev cavê anha tiştekî şêx balkêş Rêbaza ka wa deqa ne ki rêbaza Abdulxaliq İslamê bû tiştek hat Seyda Seyda ev camêr tiştekî balkêş dibêje û tişkî rast dibêje Seyda. Seyda dibêje dibê ê go pêş ketine pêşiya me bi navê dîn û alim û ulema û îsanê post rêsipî go ketine pêşiya me me îsanê muteqî dîtin îslam îstîsmar kirin kirine hevalê sosyalîzm û komûnîzm û dewleta xwînxwar û taxût. Ev yek. Ê ku bi navê kurdî derketin pêşkêşiya me dikin di miletê kurd îstîsmar kirin, xwîna wî rijandin, penaber bûn, terka welatê xwe kirin, îro tim mafî ji kurda re naxwazin. Ev îsan camêr tiştekî rast dibêje. Dibê bi çi awayî dîsa em bibine xweyê mafê xwe. Va tirk û ereba jî bi navê îslamê musliman tev xapandin û kurd jî xapandin. Îslama wa jî ne îslama Allah Teala ya. Virrat kin îslamê ji berjewendiyê xwe yê nîjadperestiyê re dişixulênin. Û ev partiyê bi navê kurdîtiyê jî bi navê kurdîtiyê kurd xapandin. Erê êdî ne diroyê ne diroyê wana davê ji îslamê sar bibin û namê dev ji heq û mafê xwe yê kurdîtiyê berdin. Erê. Şêx Seyda ez ê veya bêjim ana Şêx Seîdê Kal bi Îslamê re hişt dawa Kurda û hînê nêviyê rê di bi nêviyê rê ma bi ser neket ew ji sebeba wê çi bû? Na ne go ana mesela şert û şurûtê hingî û yê niha neyek. Ne go yanî îdî bi bi Îslamê ew kirî dî dev di nîvê rê dema naxwe îdî em dev ji Îslamê berdin. Na ya wê şert û şurûtê zemanê Şêx Şêx Seîd û yê niha neyek in. Yanî hê nû şer hê nû hate destpêkirin wê tu kes pê nehesabû. Nû hate destpêkirin li nehiyekê li Pîranê li wê derdora Palo li wê derdorê hate destpêkirin û hê tu kes pê nehesabû. Gundê cîrana belkî pê nehesabû Ê hate tefandin. Ma weke niha televîzyon û qezeta û înternet û felan û bêvan nebû ku dinya alem pê bihesê. Yanî çênebû êdî em ê êdî dev ji Îslamê berdin. Yanî ji bo ku êdî Şêx Seîd dawa wî di nîvê rê de ma êdî naxwem dev ji Îslamê berdin êdî em herin xwe bi komûnîstiyê bigirin. Ê vaya bi 40 sala ka vayê partiyê komûnîst çi ji Kurda re kir. Vê partiya orguta bi navê Komûnîzmê Sosyalîzmiyê çi ji Kurda re kir? Ji roja ewil da bi dewletê re hevalê dewletê ne. Kurd xapandin, Kurdê heqîqî tev di nav xwe de înfaz kirin, kuştin û êdî jî a bi dewletê re ne. Ji roja ewil de di bin kontrola dewletê de ye. Û niha jî di bin kontrola dewletê de ye. Û berê jî di bin kontrola dewletê de ye. Ew ew wî serokê wê wê part wê orgutê bi xwe got. Got ez Ez tu Kurdistanekê naxwazim, tu Kurdistaneke serbixwe. Beyanatê wî yê kevn jî hene û yê niha jî hene. Dibê ez di xizmeta dewleta xwe yê Tirk de me. Eynî wilo dibêje. Kêfê xwe dibêje. Ne ne em îftîra lê nakin. Bêbextiya lê nakin. Dibê ez Kurdistaneke serbixwe naxwazim. Lê belê miletê Kurd bi navê Kurdistaneke serbixwe xapandin, kişandine çiyê, wan kire komûnîst û sosyalîst û wa ji dînê wa îslamê dûr kir wa kirine neyarê îslamê. Almanc û xaya ew bû çi pê salî kemalîzmê Tirka kafirtî di nav Kurda de bela nekir. Ev sal bû. Ya got em ê vî Kurdî em ê çilo kine komûnîst sosyalîst, em ê çawa bikine layîq û demokrat, em ê çilo ji îslamê dûr bikin. Ya got em kur û nakin bi partiyê xwe bi dewleta xwe ya Tirkîtî em nikarin Kurda ji îslamê dûr bikin. Ê got de naxwe em ê orguteke bi navê Kurdîtiyê. Em ê ewil zulmê li Kurda bikin. Em ê Kurda ewil perçiqênin perçiqênin. Wî dî peyra em ê orgutekê li ser navê Kurdîtiyê di bin kontrola xwe de orguteka di bin kontrola xwe de li ser navê Kurdîtiyê em ê derxin bi komûnîstî bi sosyalîstî layîqliqî bila zihniyeta wê weke ya me kemalîzmê bê. Wî dî Kurd wê pê êne xapandinê bê ha wela ev partiya dawa heqê û mafê min ê Kurdîtiyê dike êdî komûnîstiyê jî bidî de jehrê jehrê jî bidî de wê bê pêşî ku dawa mafê min ê Kurdîtiyê dike jehra wê jî ez ê daqulpênim Wiha vaye, êdî kurdîtî ji wan re neanî û kurda komûnîst û sosyalîstiya apoîzmê qebûl kir. Kurd kirine komûnîst û sosyalîst lê kurd nekirine kurd. Kurd ji kurdîtiyê derxistin. Tağut, dewleta tağut, dewleta zalim gelo bi navê kurdîtî bi tenê ev tişt kir a bi navê olê jî Na wele ne bi navê oldarê ji xwe oldarê ji xwe rengê ji rengê wan li gora wan bi oldarî jî kê Kurd nexap îstîsmar nekirin. Belê Seyda, bi hemû nava bi rengê îslamê jî hate wa, bi rengê kurdîtiyê jî bi hemû nava hate wa Kurd xapandin Seyda. Ê baş e, îsanê weke te got li ser rêça Quranê û şerîetê dixwaze û yekî we ê yekî dî Tirkê jî kurdewarekî kurdperwer e û mafê xwe yî xwezayî û îlahî got dayiyê ser erd û bin erda wî di bin pê de ew jî mafê xwe dixwaze. Ji bê xatirê got her du cî jî nekevne va lîstika êdî pêşeroja me em çi bikin em gereke çawa bikin. Ji bê ku bi navê sosyalîzmê, bi navê şerîeta kemalîzm, bi navê dewrimcîtiya kemalîzm, bi navê demokratiya kemalîzm got gelê Kurd ê dilsoz, mafê wî tebîî, însanî, xwezayî got xweda dayiyê ser erd û bin erdayî got dîsa nê emilandin, nê bikaranîn. Dînsiz û dîndarê Kurd gelo çawa bikin xwe ji nekevne va tora dîsa? Pêşniyara te çi ye? Aha. Belê Seyda. Eynî wilo ye. Pêşniyara min ew e, hedîsa Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje, La yuldegul mu'minu min cuhrin wahidin merreteyn. Mu'min dibê ku du cara di eynî qulê re pê newê vedan. Mar pê ve nedê. Ê vaya hatine xapandin. Ev sed sal e bi kemalîzmê bi Tirka, bi partiyê Tirka bi her rengî Em hatine xapandin em ji îslama xwe û ji heq û mafê xwe yî dunyewî beşerî em hatin qutkirin. Û û bi vê partiya goya bi navê kurdîtiyê jî ev 40 50 sala bi navê kurdîtiyê em hatine xapandin. Van her duwa jî zerara dunya û dîn her du dane ma naxwe em Îdî bi hinek partî ne wilo, rêxistin ne wilo, heskê va partiyê layîq û demokrat bi navê îslamê jî we nema. Em wê rêbaza wa qebûl nekin. Heskê bi navê Kurd û Kurdistaniyê jî we nema em wa qebûl nekin. Em xwe ji her du terefê taxûta em xwe bêrî bikin û em Quran û Îslamê xwe ji bo hakimiyeta wê xebat û berxwedanê bikin, em teblîxê bikin weke dewra Mekkê em Îslamê bêjin eqîdê û tewhîdê û taxûta em bêjin ku milet xwe ji taxûta taxûtê Tirka jî û ji yê Kurda jî xwe dûr bikin Îslamê şiûra Îslamê em bidine milet înşellah wê Allah Teala li me werê rehmê û dinya û axireta me wê di îflahê de bê. Seyda em zanin tiştek bê Xwedê Teala nabe em vêya qebûl dikin her tişt bi emrê Xwedê Teala yalniz hînê em dewletak em lê jiyanê dikin hînê em li xutbê me lê me nikar du kelîma bi xutbê bi kurdî bêjin îja em ê çawa em ê çawa em ê zimanê xwe bi ser bi dest bixin. Abdulxaliq her ev tiştê ha min nexne stûyê Xwedê Xwedê ev tiştê ha nekiriye Xwedê Ne Xwedê ne Xwedê ez ne dibêm Xwedê kirî yanî xelkê bi navê Xwedê tiştek bê Xwedê nabe. E, xelkê bi navê Dem kî Xwedê ya melê me hînê li xutbê nikar di kelîme bi Tamam kurmancî mela bêje. çiye ne em dibê İslam ji ber ku ne hakim e dewlet dewlet ku dewleta İslamê bana ev zulm nedikir. Yani nizanim ka wê çawa çê bibe yani em milet ber ber distadê bê îro vat li vê dira bi zimanê xwe dipeyivê î min ke derfet çêbûnê hema mela melê me hînê nikar dikî du du levzê kurdî ji mer bi Ne xutbê mala Zanî kurdî wê çawa çê mala bibe bi tenê destûra we ne wana bi destûra we bi destûra we zanî wê çawa çê bibe. Wextê ku ez îsanekî şîrîetxwaz im, ez ji sîstem û qanûna îlahî pê ve ti sîstemê qebûl nakim û ez li hemberê zalim serî radikim, zalim kî dibe bera bibe û ez mafê mezlûmî diparêzim. Mafê wî dînê wî ne, rengî wî, zimanê wî çi dibe bera bibe. Ew mezlûmê ku zulm pê re tê kirin gava ez mafê wî biparêzim ku ew mezlûm dijminayiya bîr û bahweriya min neke. Wê çaxê em bi hev re berê xwe bidine va dewletê mustekbêr, va dewletê zalim, va dewletê taxût. Em bi wan re nebine hevalbend, em ê bi ser kevin keko. Ti jî ê sosyalîst jî wê bike heqê xwe, ê şerîetxwaz jî wê bike heqê xwe. Kes şerê kesî neke heta hûn xwe ji bin vê zilmê derxin. Gava hûn xwe ji bin vê zilmê derxin kufra te ji te re pîroz be, şerîeta min jî ji min re pîroz be. Ha bi vî şeklî. Em bikin ê wela. Lê wextê tu bi navê sosyalîzmê tu bibe hevalbendê dewletê, ez bi navê şerîetê bime hevalbendê dewletê, bi rastî ev tişt nagêt cîkî wê daîma dewletê mustekbir, dewletê taxût wê we bi kar bînin. Bele Seyna. Yani ana zimanê me zimanê me wek kîrê camen me helal e. Tu zani. Bele helal e. Em bala xwe didêne yani seyda Zarokê me va îdin nema bi kurdî dipeyivin, bi tirkî giş dipeyivin. Zanê êk ca wan û bavê wan bi tirkî nizanin, zarokê wan bi kurdî bi kurdî nizanin. Zanê ev wê veya çawa çêbû yanî va zimanê me ji ortê rabû. Vê sîstema layîq û demokrat a. Sûncê va partiya ne sûncê vê dewletê jî û sûncê vê vê orguta ku ez ê heqê wê kurdîtiyê parêzim sûncê wê sûncê her du xwe ye. Sûncê her du ye. A. Ne mala tenê camê de nikarê bi kurmancî xeber bidin. Meelm jî ana zehfê kurmanca meelm in an zehfê kurmanca malan e. Ê? Ana bêhtirê kurmanca bûna meelmê dewleta Tirk an bêhtir bûna mala. Ana mala çend in ya di tevvekê Tirkî de ka misade bika. Di tevvekê Tirkî tevlî Tirka kurmanca Li 81 bajar yanî nava axa dewleta Tirk se'ê de ya bila 200 hezar bila 200 hezar yanî tevlî Tirk û Kurmanca bila 200 hezar malayê qedrolî hebin. Bila sed 200 nîne bila 200 bê ser xatê de 150 hezar ya ma ne li bajarê Diyarbekirê tenê 100 hezar meelm heye. Hemû ne meelmê Tirk in. Li bajarê Mêrdînê tenê 100 hezar meelm heye. Yani li Batmanê Diyarbekirê 100 hezar. Li gişê tevahiya Tirkî 150 hezar mala tune ne. Li bajarê Diyarbekirê Mêrdînê tenê 100 hezar meelm hene. Ev meelm hemû meelmê Tirkan e. Ne meelmê Kurdan e. Kurê te ne keça tê meelm in. Û dibê ku em dawa heqê Kurdî. Ê ew meelm jî di heydê bila di mektebê de bi zimanê Kurdî dersê bidê zarokan. Ne ew meelm xweş qedra xwe dike. Ew meelm goya tê bi malê re mücadele dike. Mezin mezin. Mala tê dibê mala çima tu camê de tu bi xutbê kurmancî naxwênî? Eynî meelm ne heyra yê min heftiyê deh deqe ne. Ê te rojê deh saetin tu li mektebê Tu dersa zarokê Kurda tu bi Tirkî tu wada tu zarokê Kurda tu jî bo Tirk û tu zarokê Kurda jî tu dikê Tirk. Dahî dê tu jî li mektebê li Tirkî dersê nebêje bi Kurdî bêje. Ma elm xweş ewka xwe nakê. Di wê mektebê de bi Kurdî bi zaroka re jî xeber nadê û dersa Kurdî jî ji xwe nikarê bêjê. Heta di sinif de li hewşê bi zarokê Kurda re bi Tirkî diştexilê. Ê dahî dê ji wê meelmî re jî tiştekî bêjin. Kurê te bû meelm, keça te bû meelm, dahî dê bila di mektebê de bê ez zimanê Tirkî Hoca dersê nikar wexta Ez ê bi qanûn zimanê nîzam Kurdî tune dersê be bidim. wê nanê xwe bibe. Ê medene meelm jî Wexta mala jî qanûn nîzam tune be ji nanê behsa xwe mala bibe. dikin hûn behsa meelma nakin. Ê yan Bine yan mele jî behsa were mala mele neke jî yan newêrî behsa mele mala jî neke behsa meelma jî bikin. Yê gotî Weseyda millet mele jî radihêje Qur'anê dibe bi Qur'anê hukmê Qur'anê me heqê xwe bistîne û mele di ku Hêdî no. Yaw êgo êgo zarokê Kurda tê Tirk malana an meelm? Ev zarwa te sibehê heta êvarî li ber destê malayê camiyê ye bi tirkî dersa jê re dibêje dersa Quranê. An tu zaroka xwe bi destê xwe tu dibê mektebê 20 salan tu bi destê xwe tu dibê mektebê hêj çar pênc salî ye tu wî dikê ber destê mekteba tirka de tu dibê ey meelmo bi zarwa min bielmêne tirkî û tu jî di malê de tu pey re bi tirkî diştexilê tu dê deqene di mektebê de zehmetiyê nekişênî ya û tu bi destê xwe tu zaroka xwe tu dikê tirk. Tu dest dişênê ber wî dest û ew meelm jî kurd e û tu jî kurdî hûn her du hûn bi tirkî zarokê xwe perwerde dikin. Yaw tu çima sûc dikê ê malê tu nakê ê ê meelm. Ew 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 mala zarokê te dikê tirk. Tu zarokê xwe dikê tirk. Mala heftiyê rojekê bi tirkî diştexilê duh deqa. Nego yanî em dibê mala heqlî ya. Bila mala jî wilo nekê. Lê sûcê mezin ê meelma ye. Ana keça te bê meelm. Dayê ji keça xwe re bê keça min kurê min nebe meelm. Yan tu bûyî meelm jî bi tirkî dersê nebêje bi kurdî bêje tê wilo bêje. Na wala ne keça te ne kurê te qebûl nakinê bê na wala ez qedrwa xwe meaşê xwe ez ji destê xwe dernaxim. Ya win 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 ya mala dibêjin win ya meelma nabêjin. Îdî ez yê mala jî dibêjim û ez yê meelma jî dibêjim. Û yê hemû kesan. Seyda selam aleyküm. Aleyküm selam. Seyda we qe negotî min ser çavan hat nan. Me ser çavan qusurê nemezin qusurê nemezin ser çavan hatî bi xêr hatî ehlen û sehlen. Seyda tu kê derî xelk kê derî? Xelîla Kerboran. Ew kê derê? Kerboran qeza Mêrdînê ya nêzî Midyatê ya. Ser çawa. Hezexê, te navê Hezexê bîst ya. Erê min bîst. Nêzî Hezexê ya, nêzî Midyatê ya. Kerboran bi tirkî navê Dargeçît. Mezin ava dewleta Tirk navê bajarê me mezin e Kerboran e kire Dargeçît. Navê gundê me Xelîla ye kire Qilawuz. Navê Nuwala, Deşta, Zozana, Çiya, Sewadliyê me, paşnavê me kire Tirkî. Ya ya zulm e. Ya navê gundê me Xelîla ye. Çima dibê Qilawuz? Navê li wê dê dibe serê Kûrikê. Çima navekî dî lê didin? Navê wê dê Nuwala Qoriyê ye. Çima navekî dî lê danîne? Navê wî deştî, wî çiyayî, wî zozanî bi kurdî bab û kalê me hezar sal e berê bi kurdî lê xistine. Çima dewletê ew qulibandine? Siwadliyê min çima kirine bi tirkî? Ev ya zulma viya neheqiya em ê dibêjin. Ez jî ar û doğu bastê te sêr dikim de Doğu Beyazît. Te çavê min an wisa ne. Ya Seyda welle sabiye daha mera kesî ve güvenmiş neye kî. Te dêjî ez ê bağlî dînê xwe im, dînê xwe yürütmiş kim mesela. Te ha lê dinihêrî Yani yêreka temîz nema tu dest avjî kê derê gi eke yêreka güvence nema mesela Seyda. Herê. Ez rast e ne rast. Belê dereke güvencelî maye. Dereka çek sohbet. Seyda ez Kur'an û hedîs bi Kur'an û hedîsê bigira. Xwe bi a partiya Tirka û nizam çi filana ê Kurda bi navê İslamiyetê de xwe bi wa partiya negira. Xwe Kur'anê bigire, Kur'an pê nehatiye lîstin. Hedîsa Pêxember aleyhissalatu vesselam Kur'an û sünnet orijînal maye, pê nehatiye lîstin. Xwe Kur'an û sünnetê bigire. Seyda Seyda tiştekî sual kim te. Axte insanoğlu hate yaratmışkini eva zaman, dil, ırq Kur'an dêje mesela ça hate yaratmışkini, ça bû, ça nebû mesela. Ez ê ez ê niha bêjim. Mesela dema ku Allah Teala bavê me Adem xuliqand Allah Teala ve alleme Adem el esmaa kullaha. Allah Teala Adem elmand hemû nava, hemû zimana. Allah Teala ev ziman hemû bi Adem dane zanîn. Wî de Allah Teala zarwê Adem kire şube şube qebîle qebîle. Sûretê Hucurat ayeta sêzdeha. Sûretê Rûm ayeta 22 a. Here ji xwe re mêze bike. Rabbê alemê dibê min we kire şube şube, qebîle bi qebîle, eşîr bi eşîr, bavik bavik, irq irq. Hemû zarwê Adem in. Lê min we şube şube, eşîr eşîr, irq xuliqandin ji bo ku hûn hevdû nas bikin, heq û mafê hevdû nas bikin. Hûn wî bi wî rengê ku min çêkiriya hûn wî nas bikin. Ne wek hebûna zimanê we, rengê we ayetek ji ayetê Allah Teala ye. Allah Teala ev ya bi Adem da zanîn wî dî zarwê Adem her yekî bi zimanekî, bi rengekî. Allah Teala wa xuliqand û êdî ziman yê esîl hene bingehîn e û zimanê ku peyra jev ziman êdî di nav hev de peyra çê dibe devok hene, hevok hene, lehce hene. Êdî ji hev însan însan jî peyra ziman cana jev zêde dibin. Ve çilo însan pevre dizewicin, în ziman jî pevre dizewicê. Hinek ji wî zimanî, hinek ji wî zimanî, hinek ji wî zimanî tevlî hebûye û êdî zimanek jê derketiye. A êdî wilo îşê zimana êdî zêde berferhî û berkûrayiya wê ez nizanim. Seyda kitê dêje Kurd kîjan ekî hatine kîjan No, no, wilo nabêje, no. Hemû jî zarwê Adem in. Tirk û Ereb û Kurmanc jî hemû jî zarwê Adem in. Rengê wî, şeklê wî çi be hemû zarvê Adem û Hewayê ne û êdî ji wa zêde bûne. Ma ne carna ana ana çend heb zarvê te hene? Zarvê min? Du heb in. Tamam Allah Teala wa salih. Her du weke hev in. Na. Mesela digel ku dê û bav mesela eynî dê û bav in. Yanî yekî yekî reş e, yekî spî ye, yekî zer e, yekî hinekî qelew e. Êdê êdî ji her du zarvê te Bize. Her du zarwê te ne weke hev. Allah Teala wan ne weke hev çêkiriya. Ê de êdî siba ew zarwê te jî zewicî. Wê ji wî jî hineke ku li ser rengê wî wê çêbin. Ê wî dî jî ji rengê wî, ji şeklê wî, şemalê wî wê Allah Teala wan zêde bike û ji wê dî jî hineke dî, ji wê dî jî hinekê dî ji hev cuda cuda wê çêbike û ha wilo zêde dibe. Em hemû zarwê Adem in. Hûn tev ji Adem in, Adem jî ji axê ye. Seyda Xwedê ji te razî be. Seyda Xwedê ev tişt ez zanim mesela çi ye? Em wisa daha tirsiyane em em dên em saca pêr şerta xenê İslamê bîne yêrî qarşimî jî ti kesî ne. Anha mesela tu ye ya tu yekî re xeber dî tu newîrî ew çi ye mesela. Yani derheq dîn de tiştê rast te re nayêjin. Hewa mî bi zorê nakine Müslümanê bilê em ê zanibin. Yani de Yani tu kafirî yani çima yani tu bê filan kes Türk e yan Kurd e yan Ereb e lê çima em ê nepirsin ka Müslüman e yan kafir e. Erkek meris erkek meris Müslüman lê bila em zanibin kî Müslüman e kî kafir e. Ji xwe kî Müslüman be kî kafir be xwe dê nîşandan. Amin. Selam aleyküm. Bele Haco, kabla Haco kerem ki. Selam aleyküm Xalid Seyda çawa tu baş? Baş ne sana baş. Seyda pirseke min e halo heya daxwastina gelek musulmana şerîeta lê îro ev layîq dewlet ku em dimêjênin li sîstemê dinyayê ez dixwazim vê pirsê bikim. Niha îro Tirkî bi deva dibê ez musulman im û got li sîstemên mezin e layîq xuya dike û îro Suudî Erebîstan jî dibê ez musulman im û li gora xwe şerîetê yûritmiş dike. Debêje di neqeba va her du ulka de yanî îro Suudî Erebîstan di aliyê musulmantiyê ve li pêş e a Tirkî li pêş e. Tamam, de musade bikim. Rêga te di serî de te got zehfê misilmana daxwaza wa şerîet e. Belê. Ev gotin gotineka xelet e. Dibê ku ê ku bê ez misilman im, kesê misilman bê xwe misilman ke dibê ku daxwaza hemû a. Tu misilman bê tu mecbûrî daxwaza te şerîet bê. Ku bê wela hem ez misilman bê daxwaza min ne şerîet e ew nabê ew nabê misilman. Mana Musluman yanî ji şerîeta Allah Teala re, ji qanûn û nîzama Allah Teala re teslîm e. Ez Musluman im lê şerîetê naxwazim. Yanî qanûna Allah Teala hakimiyeta wê naxwazim ew nabe Musluman, dibe kafir. Ev yek. Em vê de sererast bikin. Ev yek. Şerîet ha ev e. Quran û Sunet. Ev şerîet e yanî qanûna Allah Teala ye. Ya di dua dewleta Tirka negotiye ez Musluman im. Van serok û mezinê dewletê tu carî negotina Musluman in. Divê ev dewlet divê dewleteke layîq û demokrat e. Layîq bê demokrat. Ew bi xwe dibêjin divê yönetima dewletê layîqliqa heta ku tu ji dewletê re bêjî, tu ji serok û mezinê dewletê re tu bêjî hûn Musluman in, dewleta Îslamê ye qebûl nakin. Lê bê na dewleta me ew bi xwe dibêjin bê dewleta me dewleteke layîqliq e. Mana layîqliq çi ye? Yanî bila dînê Allah Teala, Îslam Eleqa xwe me newênê. Bila eleqa xwe bi îş û karê dewletê û rêveberiya dewletê newênê. Ê kesê ku bê bila îslam eleqa xwe me newêne û bû kafir. Ha miletê dewletê hinek jê dibê. Miletê vê dewletê, ê Siûdî jî, ê Misrê jî, ê Iraqê jî, ê Sûrî jî milet ji xwe re dibê ez misliman im. Li ser wan bû. Yönetima dewletê ne yönetima îslamê ev yek. Û Siûdî jî. Dewleta Siûdî jî ne dewleta Îslamê ye ne ya şerîetê ye. Erê wê ew weke Tirkî eşkere nabê ez layîq û demokrat im. Erê wilo nabê ez layîqliq im weke ya Tirkî û Misrê û Urdunê û welhasil û van dewleta erê ne eşkere nabêje ez layîq û demokrat im. Ew dibêje Îslam im lê ew jî Îslamê pêk nayîne ew jî xulamê Amerîka û Îsraîlê ye. Bê çilo dewleta Tirk û Misrê û ya va dewletê Ereb û Sûrî û hemû NATOa Amerîka de ne xulamê wan in. Dewleta Siûdî jî û yê hemû Ereba jî û hemû dewletê ew kê xulamê Amerîka û Îsraîl bi NATOa wan ne de ne. Ne Saet dewleta xweş, saet xweş rehmet lê bavê te. Na na cewaba wê ev bû Xwedê pêxember ji te razî bê. Ya di dua tiştê ku ez bêjim niha di roja xutbê de gereke melayê xutbê rajê Wê kîtaba Allah Teala îbadeta xwe bike. A gereke ji muftilikê jê re were bê îro tê vê bêjê. Ez vê dibêjim. Tamam. Tamam. Musliman hemû û bi taybetî jî alimê Îslamê divê ku telîmatê xwe ji Quran û Sunnetê bigirê. Quran û Sunnetê çi rê da ber me divê ku em weke wê bikin. Divê ku hevsarê me, dîreksonê me, qumanda me ne destê partî, orgut û rêxistin û dewleteke layîq û demokrat de bê. Êdî partiya heskê ya tirka bê, heskê ya kurda bê. Partî û orgut û dewleta tirkan jî layîq û demokrat in, divê ku em xwe pê ve girê nedin. Û partiya û dewleta kurda jî, partiya kurda û dewleta kurda jî. Ew jî ilmanî ne û layîq û demokrat in. Divê ku tu xwe ji bin emrê wê jî derxê tu talîmatê ji were. Êdî melayê dewleta Tirka jî û yê dewleta Siûdî jî û yê dewleta Misirê jî û yê va dewleta jî emrê xwe ji melayê ku ba ve girêdayîn. Ew jî emrê xwe ji dewleta layîq û demokrat digirin memûrê wê ne. Û melayê Kurda ê Partiya Kurda ê pkk û hdp û YPG Sûrî ew jî emrê xwe ji wir distênin, her du jî ne rastiya Allah Teala û Îslamê dibêjin. Dewleta Sûrî ev niha ew kurmancê wê dê ji xwe re tiştikek bi dest xistine, malayê wê dirê ama serî de Şêx Murşid ez ê navê wî bêjim û ew malayên wê dirê û yê ku hezkiroxê pkk ne û hdp ne ew mala jî li gorî sîstema pkk û hdp diştexilin û malayê dewleta Tirkê jî Tirkiyê jî ew jî li gorî hesabê dewletê diştexilin her du jî yê her du terefa jî bel'em in, ayetfiroş û ayetveşêr in. Ê Seyda ev tişt îro li gora sîstemê wextê ku diçin yanî em gelek însan pê zanin yek naxwaze gelek tişta jî bêne ser ziman ji bona îro vê yayîna te jî û ji bona te jî îro zaten mela jî û mielim jî gelek jê ji ber sîstemê rastiyê nayêne ziman ji bona nanê xwe û ji bona meaşê xwe em bê timamî zanin. Nayêne nayêne ziman ê ka Allah Teala me hîdayet bike û Allah Teala Îslamê bike hakim û Allah Teala vê sîstemê layîq û demokrat û va partiyê taxûtî ê layîq û demokrat ser serê me rake û wa bibe hilake û Allah Teala şerîeta Allah Teala bike hakim û Allah Teala mucahîdine Îslamê bênê û me bikê mucahîdê Îslamê ku em bi kufrê re, bi şirkê re, bi taxûta re mucadele û cîhadê bikin û em şerîeta Allah Teala î'lay kelîmetîllah, gotina Allah Teala bi ser gotinê beşerî, bi ser hemûa bêxin Allah Teala ji me re bikê nesîb. Amîn. Wela îdî gelê temaşevanan musada wiha be hêdî hêdî îdî ez ê weşanê bigirim bû dereng. Saet xweş, saet xweş Seyda rehmet be bavê te. Xwedê pêxember ji te razî be bi xatirê te. Erê wela şeva we xweş malî ava saeta we xweş. Bimîn xêr û xweşî hêviya dua dikin. Kerem kin hebin. Na estağfirullah ewa tiştê Na baş e tamam mêvan dil dixwest yanî madem ka ku kurd têne vê weşanê va layfa û win weka alima Win warisê pêxemberan e, pêxembera mafê însana parast, mafê Xweda parast, mafê însana parast, mafê heywana parast, mafê Yahûdî û Xiristiyanê di nav xwe ê zimî mafê wan parast. Pêxember ti carî ji bo berjewendiya xwe yî dewletî ya şexsî ya eşîrîtî nekir. Emrê Xweda çi bû ew pêk anî û li gora wî emrî mafê însana nas kir. Eger ku bira alim warisê pêxember in gereke ser vê rêçê bin, stûyê xwe ji sîstema kufrê re kîjan dewlet be bera biba gerek netewînin û mafê însana biparêzin. Ha wek me got mezlûm. Dînî wî, rengî wî, zimanî wî, netewa wî nayê pirsandin. Gava zilm li kê hate kirin ji bo me misilman a, ew kesê li ser rêça pêxember ji bo me mezlûm a, em mafê mezlûma diparêzin. Parastina mafê mezlûma nayê wê manê ku em bîr û baweriya wan, aqîda wan qebûl bikin. Na, em nakin. Em li gora xwe Ticareta xwe, jiyana xwe, heyata xwe, malbata xwe, tevgera xwe yê civakê li gora sîstema Xweda ya îlah, qanûna Quranê em tevger dikin û hinek jê jî dibêne em li gora layîqliqê ya jî kufrê ya jî qanûnê beşerî em pêk tînin, eleqê me ji wan tune ye, eleqê me ji me heye, em li ser rêça Quranê em muxalif nebin û em ji bê xatirê berjewendiyê xwe yê şexsî, malbatî ya jî netewî Em stûyê xwe ji taxûta re netewînin. Xwedê qehr û xezeba xwe li dewletê zalimker û taxût û û stimkara bibarîne û mezlûma bigihîne mafê wan û heqê wan. Şeva we xweş û dema we xweş û di xêr û xweşiyê de bin. Ji razî be Seyda. Mêvanê me êdî hatin. Xoca me qawet de. Xweda ji we razî be ser çavar hatin. Heyûn hatina me kirin. Baş inşallah. Baş elhamdulillah. Xwedê em em li we taqîb dikin programa te pir xweş e. Xweda ji we razî be. Selamu aleykum Seyda. Bera te de qabul ke inşallah. Xoca em kanê Seyda- sewalekê sewal bikin. Kerem ka kerem ka pirsa xwe kayî te hatî tu jî pirsa xwe ka. Hocam ana di hêla me aliyê em bê doğu güney doğu mesela daweta di li sar dixin. Kurdistanê. Erê Kurdistanê. Erê Mesela ev jî daweta daweta de Güney Doğu. Çima me Güney Doğu? Kurdistana. Welatê ku Kurd lê jiyanê dikin Kurdistan. Tamam. Li daweta saz dixin. Saz. Ana saz gelo di İslamê de guneyê ya ne guneyê gune bi di Quranê de derbas dibe gelo. He, na tu çê daweta. Spas dikim. Te çava tu çê daweta tu li wê yê li tembûrê dê û kilam û strana dibêje. Belê ev dawetê halê hazir got dibin. Erê xoca. Kilam û pîrek nav hevdu de direqisin. Yani saz saz gune yani ana yekî ji xwe mala xwe saz xwe yani dawetekê. Sazê bidê til mala xwe jî li tembûrê bidê guneha ji xwe wî dî got ew kilam û stran di bere têne gotin îdî gunehekî dinê ya got îdî li daweta zilam û pîrek nav hevdu de ew kilam û stran wene gotin îdî hê gunehtir a yani ev tiştekî heram e guneha Allah Teala qebûl nake got zilam û pîrek nav hevdu de û rût û tazî û bireqsin û hevdu bibînin û xweşkatiyê xwe nîşan bikin û ew kilamê fahş û çepel wene gotin. Îslam vêya qebûl Xoce nake. wexta ana kur xoce kurmanciyê me mesela girêdana wan xwe dinixumînin. Yani ki qulaqlaş haqo tune ye. Ana di Quranê de divê mesela Kur'anê dayanaxa wê heye. Yani va yoruma te ana kir. Di Kur'anê de derbas dibe. Müsaade bika. Ew pîrek got bi çarşefê jî li xwe bike û were ji pêr zilama va xwe di nava wê çarşefê de xwe bihejênê bireqsênê dîsa heram e guneh e. Yani di binê çarşefê de jî Allah Teala dibê ku hûn birê ve çûn lingê xwe wilo bi ji dih li erdê nedin deqene ew xweşikatiyê we eşkere nebe. Ê yanî ew reqs û govend dev jê berde ku qiyafetê vekirî. Qiyafeta nuxmandî tevlî çarşevê jî xwe bihejênê, bireqsênê ew jî dîsa heram e, guneh e. Allah Teala dibê ya Muhammed ji pîrekê bawermenda re bêje bila xweşikatiyê xwe veşêrin, xwe nîşan nekin. Wela teberrecne teberrucel cahiliyetil ula weke dewra cehaletê a ewil bila teberrucê nekin. Yanî xwe nexemilênin, xwe xweşik nekin, nîvtazî û xweşikatiyê xwe li derve Nedine nîşandan. Ev pîreka ku herê dawetê hemû jî xwe dixemilênin, teberrucê dikin, xwe nîv yan yan qirka wa vekiriye yan ya minî eteka bi qiyafetê şevê derdikevine sikaka û daweta. Bi cilê şevê, bi binkiraska, rot û tazî derdikevin. Wana hasilî kelam ev dawet ne weke îslamê ne, ev dawet ne dawetê mislimanan e. Divê ku misliman bi vî miqamî daweta xwe neke. Bila keyfa xwe bike, bila bireqsin ji xwe re, bila keyf û şahiyekê bikin. Lê di çerçeva helaliyê de zilam deverekê, pîrek deverekê. Zilam dengê pîreka nekin, dengê pîreka neçê zilama û bila ji xwe re bireqsin wa kilamê fahş û çepal jî bila newne gotin. Wa bû şikil. Yani aynı vakte zaten ayet dibe hoca. Dibe ki e, mesela dibe e, Türkçe bibêjim. Dibe e, e, ölçüye dikkat edin. A, aşırıya kaçmayın. Dibe Kur'an dibe. Yani vakta e, ölç, ölçüye dernekevin. Akraba zaten vanê deweta çêrikê hêlame e, genelde giş akrabanı gundiyê hevin tê cem hevdi. Ne var o e, giş, Wa akraba çi ne dawetê akrabaya? Ana akraba kur xaltîkê wî ya, kur metkê wî ya. Ê ana keçikek bi kurê xalê xwe re, bi kurê metka xwe re, bi kurê apê xwe re, bi kurê xaltîka xwe re, zilamek bi keç apa xwe re, bi keç xaltîka xwe re, bi keç metka xwe re bê em ê bireqsin, dîsa heram a. Nîkaha wa leb were, nîkaha wa leb çê bibe, dîsa heram a hevdû dibînin destê hevdû de. Yê bê dawetê de temam destê min de xweha min heye, destê dayika min a. Êrê belê ew dayika wî xweha wî xwe ji pêr kê ve dihejênin? Xwe ji pêr wa zilamê xerîb ve. Ew zilamê golê temaşe dikin hemû zilamê golê têne mehrê. Çênabê ku pîrekek ana pîrekek xwe ji pêr kurxaltîkê xwe ve kurmetkê xwe ve jî xwe bihejênê bireqsê heram e guneh e. Gorek çi ayetê xoca heram gunehê? Mesela li gorî ayeta Kija sure kija ayet. Suretê Nûr ayet 31. Suretê Hucur Suretê Ehzab ayet 59 û ayeteke dî jî nayê bîra min dibê wela teberrecne teberrucel cahiliyetel ula ew jî di Ehzab de îdî ayeta çendayê nayê bîra min û û awa got bê nêzîkî zinayê nebin awa got bê nêzîkî Nêzîkî zinayê nebin lewra zinekî zina tişekî fahş û çepal a, ê ev tişta ku zilam û pîrek tevlî hevdû bûn sebebiyeta zinayê ya. Nêzîkî zinayê dibin. Xoce, ana va gençnê me, genç dedî tê çaxa zewacê ne wer genç. Ana wexta îsan hevdê nebîne. Hevdê nebîne gencê me mesela Tamam, bila hevdû bibîne. Lê ma daweta de bila hevdû bibînin. Gelê daweta hevdû dibînî ya. Mesela yekê de ecibîn dibê ca xwe dibê ya de wala va eciban hela bikole bêkiyê. Dibi wesîla dedî genç hevdû dibîne ha ji bo hevdû biecibîne bo zewacê. Mana tamam bila hevdû bibînin. Gava me got mesela me gote kurê xwe yekî ji me re got Ma got em ji kurê xwe re dipirsin. Bila me ji keça xwe re jî Yani dawetê kurmanca wî miqamî cergebezî çênabê tevlîhevî çênabê kan min guhdarî ke. Mêzina. Em ji kurê xwe re dipirsin. Ji keça xwe re jî bipirsa. Yekî qenc û dîndar. Got wela keçeka li filan gundî heye, keça mala filan kes heye. Li derva kurê we ya ka herin bixwazin. Ê tamam ser çava. Wê keçikê kurê me nedîtiya. Kurê me jî ew keçik nedîtiya. Pîreka hevdû dîtiya, kur û keçikê hevdû nedîtiya. A li gundekî dinê ya vir de wê de. Em ê bê çi? Em ê rajin kurikê xwe. Kurik tevlî diya xwe, bavê xwe, malbata xwe bila herê mala keçikê. Tevlî Malbata keçikê jî li wê dirê ya. Xaltîkeke wê, heger xweheke wê, birakî wê, bavê wê, apekî wê jî li wê dirê kurik û keçik li odê. Tebî ne bi tenê. Erdû bi tenê di odekê de be em ê hevdû bînin na. Em ê bê keçik hal vê odê ye, bila xaltîka wê jî li cemê bê yan birakê wê, bavê wê li cemê, bila kurik jî werê. Bi hevdû re hinekî xeber bidin, hevdû bibînin û rûyê xwe vekê, rûyê wê bibînê, destê wê bibînê. Dengê min li min divegerê. Bila hevdû bibînin. Îca bikê bila di nava odê de ji pêr hevdû ve bimeşin belkî bejn û bala hevdû neecibên belkî kuleke seqete bila yanî zanibin yanî pev zanibin ka kurikî seqete ne seqete. Ez suretê Ehzab ayeta sî û siya Seyda dibêje dibê wela teberrejne teberrejne. Bila heta du cara sê cara jî karin hevdû bibînin. Carekê çû xweşik hev nedîtin cara dua bila herne darî hev. Cara dua jî hevdû baş fêm nekin bila cara siya jî herne darî hevdû bibînin rûyê hev û destê hevdû bibînin bes e. Jê wir de got bê ka em ê bi heyva bi sala em ê bi hevdû bibînin di daweta de em ê bi hevdû re bireqsin û bi hevdû re bihejênin wilo çê nabe kêr nayê heram e guneh e. Hindeka îdî em vê mijarê jî em bigirin. Mezê suretê Şuara ayeta. 224 e çi ya? Suretê Şuara xilaseka wê. Lê mêze kira wî jî behsa şaira û dengbêja stranbêja dike. Vê evana însanê ji rê derketî hej wa dikin û ji wan hez dikin û li pey wa diçin. Erê. Eka Seydayê Mala Ezzedîn tu jî bi xêr hatî kerem ke bila em jî Seyda jî em rê bidine wî ew jî gotinê xwe bêje. Îda me hêdî hêdî weşanê bigirin. Hocam em te spas dikin Xwedê ji te razî be. Ser çavê min re ahlen we sehlen. Seyda bi xêr hatî. Mala Ezzedîn. Bimînî xêr û xweşiyê. Selam aleykum Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hûn çawan in hûn baş in înşallah û rehman êvara we bi xêr îniya we bi xêr înşallah. Ser çava ahlen we sehlen Xwedê ji tazê hûn baş in rehet bin. Seyda jî wayat. Seyda hûn çawan in Seyda hûn baş in înşallah. Seydayê Delal û jî ser çavan. Xwedê we razî be. Walla ji bê Seydayê Delal û Seyda Ezzedîn bi xêr hatî. Na Mala Fuat Xwedê nemê telefon jî bîr kirî. Tu jî û Mala Fuat jî hûn bi xêr û xweşî hatin ser çavan re hatin. Min ew nedî ta Belê Mala Ezzedîn Mala Ezzedîn Mala Ezzedîn em godara we bikin. Hûn jî peyvê xwe yî dawî bêjin Mala Abdullah Xwedê jê razî be gelek westiya ji bê we weşan negirt ka hûn jî fermo. Seyda behsa alima kir behsa mela kir melê du heb Birayê Mutluluk bira mikrofona xwe kapat ki se heh tamam. Seyda behsa hink mela kir tedî hink melê di bin îdeolojiya du heb fikira de yanê her du fikir jî tedî gorî îslamiyetê gorî dînê îslamê her du jî ew ki nîjar ê mi ez yanê öneriya mi yanê ewka mi fikra mi ez dibêm em gurev bi me dikeve yanê em îro çuqa Gelo em ji dînê îslamê re çiqa xîzmet dikin? Em îro wî tiştê ku wî barê di ustiyê me de eceba em wî bara bi heqîqî em bi cî tînin, em bi çi şeklî yanê îro giş avan tiştê ku Seyda dibê giş dîsa jî yanê mesûlê wî Mesuliyet olarak em xwe dibînin. Yanê însanê musulman, însanê bawermend ewan însanana gerek yanê alimê tedî Seyda Delalo go alim warisê pêxember in. Warisê pêxember gerek doza pêxember û di riya wî de rîça wî wî de bimeşin, ew tiştê ku pêxember ji wan re emanet hiştî, gerek wa tiştana heqîqî bi cî bînin. Îjar ez dibêm em gerek ji însana re ji wan alimê herdu fikra re ez dibêm gerek em sureklî bi em sureklî ji wan re viya bibêjin. Yanê em gerek sifatê Rezzaq Sifatê Rezzaq em ji wan re bibêjin yanê van însanana hîna sifatê Xweda Ezze we Celle nas nakin. Vana ji rizqê xwe ditirsin. Însanê ku sifatê Rizzaq Xweda Ezze we Celle wî sifata bawer bike, nas bike wî însana ji rizqê xwe natirse. Û a didwa a didwa em gerek li her derê yanê li temamê topluma Di Qur'ana pîroz de sûrekî heyî yanî vî sûra gerek em yanî temama Qur'anê ji me re şiyarî, rehberî, şîreti feqet vî sûra tekasur gerek em vî sûra hanê sureklî bixwînin çimkî viya îro di zemanê me de awan alimê ku Yanê bi dinyayê girtinin û bi bi malbatê û bi bi wî ewka dinyayê girtinin û di pişta xwe danin sunnetê pêxember pişta xwe danin kelama Xweda gerek em ji wana re viya bi şeklek Yanê şeklek tam açix ji wan re bibêjin, gerek em ji wan re sifatê Xwedayê Ezze we Celle wî sifatê Rezzaq bibêjin, çimkî îro. We bi devê xwe got we got van alimana van melê diyanetê we ya melê dinê vana radibin ji ji rizqê xwe ditirsin hin tiştan nabêjin feqet wexta heqîqî îman bi Xweda bianiya û zanîba ew ê ku Xweda we'd kirî rizqê însana, rizqê temamê mexlûqata kirî eydê xwe. A wexta bi wiya îman bianiya va tiştana çênedibû. Îja re divê dîsa yanê viya bi me dikeve. Gerek em viya baş ji însana re bibêjin û ji wan elimana re gerek em wer bibêjin Xweda ji we razî be. Selam aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xuda ji te razî be. Erê erê. Lê mala Fuat kerem ke tu jî Wala Xwedê ji we razî be Seydayên hêja hewa gelek tiştin balkêş anî ser ziman Seyda Mala Evda jî zaten behsê kir gerçekten jî îro em çiwar toplumê dirênîn jiyana însana dirênîn tiştekî weke îbadet îro di nav de kufir tê kirin weke dawetin me çêdibin Seyda jî pêl wê nuqtê kir Xwedê jê razî bê ya min bi xwe min bi xwe ser xwe qedexe kiriye hem naçim ti daweta çiku dawet Wextê helal bikeve heramî de tu wî gunehekî mezin e. Îro heta û heta te dî Seyda Janî wela teqrebu zina. Xwedê Teala ne ku bil fiil wê xweş wê fiilê bidin alîkî. Nîzingê wê jî nebin. Ew rêya diçin ew tiştê jî xwe jê bidin alîkî xwe muhafaza bikin. Xwedê ji te da razî be em jî em heqa zehf dirêj nekîn ev tişt enê zaten rast e Seyda Mela Ezedîn jî tiştekî balkêş got gereva ser evê ku em oldar em xweyî yanî ne em nabêjîn em hemî tiştî dizanîn qas anagora zanîna xwe lazim e em ji toplumê re ji çevra xwe re ji ew tiştê xwe re em bibêjîn. Lewre roja qiyametê eger Xwedê Teala ji me bipirse bêje hewe çima negot em bêje em dikarîn em en azin em dikarîn bêje ya Rabbî wallah me got lê belê kesî şiya me nekir. Îqtidara me jî tune bî me ev qas kariya em bibêjîn me jî ev qas got cewaba me dikarin welê em dikarîn cewaba xwe bidîn ha ev jî Nabe sebebê ku nabe sebeba sebebê ku em xweş wê ew tiştê xilas kîn lewre Xwedê Teala suretê Muhammed aleyhisselam de ayeta hefta de ne xelet nibêje ya eyyühellezine amenu in tansurullahe yansurkum. Ha em em bêjin bila ti zarar negêje bedena me, malê me, zarokên me lê belem hemî tiştî jî dixwazîn. Ev dibe weke çi? Em bêjin em diçin ber zeviya xwe sekin em bêjin ya Rabbî em ji Xwedayê xwe dixwazîn ya. Em bêjin ya Rabbî tu cuhtê me bikî ya Rabbî tu tovê me bo vêjiyê ya Rabbî tu zadê me biçinî em ji Xwedê dixwazîn. Ema metoda me xelet e. Metoda me xelet e. Dema metoda me xelet be em îflah nabîn. Lewra Xwedê Teala dibêje bilfiîl lazim e tu hereket bikî. Eger tu hereket nekî Xwedê Teala dibêje ez jî nusreta te nadim. Divê tu bi xwe bedena xwe, malê xwe, canê xwe tu xwe bikî, tu wê rê de tu feda bikî. Tu mirî ji xwe tu şehîdî, tu mayî jî ji xwe tu cenetî. Lê belê me hemî tiştê xwe avête şûn ve, me pê qûna malê dinyayê girtiye. Ya eyyuhellezîne amenû fela ya ya eyyuhellezîne amenû la texurrennekumul heyatud dunya Wela yaxurennekum billahil xerûr. Ê em îro malê dinyayê û heyata me û zarokê me me hemî de pêşê hemî tiştê xwe xwedî îmana zeîf e seydayê min. Ji îmana zeîf e başqa tew tişta me tune. Xwedê Teala me hemî ji ku hidayet bike, Xwedê Teala cesaretê bide me. Xwedê ji we razî be, Xwedê îmana we kamil Ez dikarim hefqa hema lê kurtahî bibêjim seyda, zaten seyda Mel Abdullah jî gelek tiştê xweş gotin. Saet xweş, hûn bimînin di xêr û xweşiyê de. Madem ka ku we ev tişt gotin, ev jî bera peyva dawiyê be Qur'ana Mecîd wiha dibêje, dibê ey ew kesê ku we îman anî we bawerî aniya, eger hûn merted bibin ji dînê xwe derkevin û dûrî dînê xwe bikevin. Ji bo xatirê malê dinyayê, ji bo xatirê tirsa xwe, ji bo xatirê ew ku ew dûrî vî dînî bikevin Xwedayê Teala wê qewmekî dibê wexa. Wê ji Xweda hez bikin, Xweda ji wan hez dike. Di riya Xwedê de wê cehd û xebatê bikin. Natirsin ji lewmê lewma kar e. Seyda Seyda ez tiştek dijî bibêjim îro û tedî em dibêjin dewletên Ewropî ne weye. Em dibêjin dewletên Ewropî, em dibêjin fi'lê we û ef'alên we û ew tiştê we ne ew tişt in. Ema di warê însanetiyê de îro eger gencê me misilman a, ji nav me misilman a baz bidin herin nav dewletê ecnebî ye ew eyb û û ew tiştê me ye. Ew eyb û ew tiştê ev dewletin ku em dibêjin em misilman in, mesela xelqê we misilman e, ev eybê me ne. Gerçekten ji eybê me ne. Lazim e gencê însan, gencê me misilmana tu ew tişta ema em nikarî hewqa zehf xeber jî bidîn seydê em. Em miletê me yê ku baz didê ne ji ber misilmana baz didin. Ji ber sîstemeke laîq û demokrat yanî ji ber sîstemeke taxûtiya kafir baz didin. Ne seyda ne yanî ne ew jî eynî ye seyda. Kafir na cizî di tiştikna da çêtir bin. Yanî mesela Ewropa di her tiştî de yanî ji milet re di hemû mafê însanî de ne qenc û baş e. Yanî yanî nisbeten li gorî bir dirêj tiştik nane qenc e. Yanî baştir e. Lê ne Ewropa ne di hemû tiştî de ji heq û mafê însaniyetê re pêşketiye. Zulma herî mezin ji xwe Ewropa welatê me xira kir. Bi sîlahê Ewropayê bi silahê Ewropayê welatê me xira bû. Ewropa sîlaha dê va dewleta bêbî miletê xwe bikuje û êdî miletê me ji ber sîlahê wa tê kuştin û baz didê û êdî li wê dirê diçêr Ewropa xulamtiya wa dike îş û karê wa di baxçeyê wa de û di axurê wa de di koxê wa de û tuwaletê wa de paqijiyê dikin û îş û kar dikin yanî. Belê sedem. Yani hemû dewleta jî yani ev dewlet ne dewleta İslamê ye. Di kesî ji ber dewleta İslamê baz nedaye. Dewlet dewleta İslamê nîne. Aynen wele sedem. Ber dewleteke layık û demokrata û xulamê Amerîka û İsraîlê baz didin. Diçine dewleteke kafira madenê Somalî û Efrîka hemû ji Fransa û İngiltere û kafira re madenê xwe madenê wa birina miletê Efrîka gojnêza dimirê tev Fransa û İngiltere û Ewropa û ew wilo dikin yanî insaniyeta Ewropa û kafira hî qet tune yanî. Rast e sedem. De baş e mala tava Xwedê ji te razî be. Baş e serê min ser çavê min ser dereja şevata min ê xweş û rehmet. Min ê xêr û xweşiyê de ser sera ser çava. Belê gelê temaşevana mala we tev de ava Allah Teala xêra we qebûl kê Xwedê Teala ji we razî be inşallah. Û yê got temaşe kirin û alîkarî kirin û piştgirî kirin û ev weşan parve kirin. Allah Teala xêra hemû we qebûl bike. Em ê dîsa vê ayeta pîroz em ê bi bîr bênin. Divê gelî bawermenda kafira ji xwe re nekin serok û mezin û rêveber. Ya eyyuhellezîne amenû la tettexizul kafirîne ewlîyaa min dûnil mu'minîn. Gelî bawermenda Kafira ji xwe re nekin serok û mezin û rêveber. Ayeta Quranê ye. Wa axiru dawana enelhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev a. Hemd û pesn her jî Allahê re bin û Rabbê alemê.